Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pasin her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî salatu we selam û li ser malbatê wî hêja û heval û hogirên wî ku di rêya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê, heta roja qiyametê. Bîstê heyva Remezanê ji sala 1441 ê piştî hicreta Pêxemberê me aleyhî salatu we selam roja Çarşemê ku 20 13ê heyva Gulanê ya ji sala 2020 û roja Çarşemê piştî terawîha piştî terawîhê şeva bîsta ji heyva Remezanê gav terawîhê bîstanê înşallah xwe teala kine nasîb me kirin înşallah xilaseka wê jî xwe teala ji me re bike nasîb dîtina wa. Li gundê Xelîla ê navçeya Kerboranê bajarê Mêrdînê li herêma Torê Em vê weşana ha zindî dikin, gelî temaşevana, gelî xwişk û birayên hêja, hûn bi xêr hatin, hûn ser çavan re hatin. Xwe Teala xêra we qebûl bike û Xwe Teala vî zemanê ku hûn derbas dikin di guhdarîkirina ayetan û hedîsan de înşallah ji we re bike xêr û ji we re bike mukafat li axiretê. We dikarîbû ana zemanê xwe li ber tiştê xeyrî meşrû yê ne îslamî ku Xuda destûr nedaya, we dikarîbû li ber tiştê heramiyê jî, li ber dîzî fîlmiya jî û li ber tiştê keleba jî û pûç û beredayê jî we karîbû derbas bikê. Lê belê win ayet û hedîsê Rebbê alemê win guhdarî dikin, mesaja Rebbê xwe, mesaja Xwedê Teala win guhdarî dikin înşallah ji we re xêr heye. Gelî temaşevana îro em dixwazin ku behsa heq û hiqûqê pîreka bikin. Heqê pîrekê di stû zilam de çi ya? Heqê zilam jî di stû zilam de çi ya? Ê pîrekê stû zilam de çi ya? Xwedê Teala di derheqê pîreka de çi gotiya? Zilam ji pîreka xwe re, ji zarokê xwe re bila bi çilo muamele bike. Em ê derheqê wa de înşallah em ê hinek ayet û hedîsna em ê bibêjin gelî temaşevana. Bi rastî Tişta ku Xuda û Pêxember gotî hemû jî heq in, divê ku em hemûa jî bêjin. Wê rojê ha hevalekî got ku hema te her tim behsa eynî mijara dikê û hema tê behsa demokrasiyê û laîqliqê û komunîzmê û sosyalîzmê tê bikê, ka behsa tiştine dî jî bike. Bi rastî em mecbûr in Qanûnê ku li hember qanûnê Xuda hatibûne çêkirin, qanûnê Xudê tune hatibûne hesêbkirin û qanûnê Rebûl'alemîn hatibûne redkirin, hatibûne înkarkirin û neyartî bi qanûn û nîzamê Xuda re werê kirin û li hember qanûn û nîzamê Xudê qanûn û nîzamine din werê çêkirin, yanî heq e ku em behsa va bikin. Tişta ku Xudê gotiye hemû jî heq e. Em ê hemû jî bêjin, El hequ min Rabbîkum. Heqî ji cem Rebbê we ye. Tiştê ku ji cem Rebbê we hatibê heq e. Heq e û werê gotin. Tişta ku bû heq, Înne Allahe la yestehî minel heqî, Xwedê Teala ji eşkerekirina heqiyê fehêt nake û fedî nake. Ê yek ji wan jî ayet û hedîsê ku di derheqê pîreka de, di derheqê ku zilam bi pîreka xwe re, çawa muamele bike em ê hinek ayeta bêjin bi rastî yanî ayeteke tenê jî ku em li ser bifikirin besî me ye yek ayeta xwe teala ku em kûr û hûr em li ser bisekinin bi rastî wê besî me bê. Wesiyeta bi pîreka yanî ka îslamê çi wesiyet û şîret di derheqê pîreka de kirina. Gelî temaşevan hê me dest pê nekiriya. Em dixwazin ku hûn jî ji hevalê xwe re bişênin. Bi hevalê xwe re hûn parve bikin. Vê weşana zindî hûn jî ji hevalê xwe re bişênin bila ew jî pê xeberdar û agahdar bibin. Û bi xêra xwe ku pirsê we hebin hûn dikarin pirsê xwe jî binivîsênin. Di dawiyê de ku mijara me xilas Înşallah îda me bi dest pirsê we bikin. Yani. Ji suretê Nîsa ayeta nozdeha. Di Qur'anê de suretek heye dibê Suretun Nîsa. Nîsa mana pîrek. Suretê ku behsa pîreka dike. Behsa jina dike. Ji ber ku di wî sûretî de bi gelemperî, bi zehfî behsa deng heqê pîreka dike. Elbedê hinek temaşevan dibêjin deng nayê. Gelo rast e? Deng gelo çawa ye niha? Gelê temaşevana deng çawa ye? Gelo niha deng baş tê inşallah. Medya negirtiye ne Na inşallah. Kam kontrol bikin? Na inşallah elbet deng tê bizna xwedê. Gelî temaşevana deng çawa ye? Divê telefonekê de pirsgirêkek heye, divê belkî deng nayê. Avanê dinê deng tên. Erê. Ha tamam. İnşallah deng tê. Tamam. Di telefonekê de maluma gelî temaşevana em ana bi sê telefona em weşana zindî dikin. Erê, bi sê telefona em weşana zindî dikin. Di sê malpera de, di sê sayfa de bi hev re em niha weşana zindî dikin. Gelî temaşevana di Quranê de me got sûretek heye dibê Sûretun Nîsaî. Sûretê pîreka. Ev jî şerefeke ku Xwedê Teala daye pîreka. Ev şerefeke ku Xwedê Teala daye pîreka. Di Quranê de sûretek heye navê wî Sûretun Nîsa. Ha di wî sûretê Nîsayê de ayeta nozdeha Xwedê Teala Bismillahirrahmanirrahim ayeta 19 bê wa aşîruhunne bil ma'rufî. Bi pîrekê xwe re bi qencî, bi ma'ruf tev bigerin. Muamela muamela we, danûstandina we, tevgera we ya bi pîreka re muaşeret Yanî heyat û jiyana we li hember pîreka, li buwara pîreka bila bi qencî bê, bi marûf bê. Vêga di îslamê de du tişt hene, marûf heye û munker heye. Marûf tişta ku îslamê qenc dîtî. Marûf tişta ku Xuda û pêxember Qebûl kiribê, gotibê bikin, gotibê qenc a. Munker tişta ku îslam red bike, înkar bike, qebûl neke. Îslam onay nediyê de, erêbûnê nediyê de. Nebê wela tiştekî erê ye, qenc e, baş e. Şertek şertê îslamê emrê bi marûf, nehya ji munker. Em emir bikin bi çiqa tiştê qenc ê ku şerîetê izin daye û em men'a ji xirabiyê bikin, munkerat, çiqa tiştê ku îslam qebûl nake, red û înkar dike, wexta ku ji pêr me ve hatine kirin, dibe ku em wana red bikin. Ha êdî marûf tişta ku Xuda û pêxember baş dîtî, emir û ferman pê kiriye, tişta qenc jê re tê gotin marûf. Xwedê Teala dibê bi marûfî Bi qencî û bi başî bi pîreka re muamelê bikin. Yanî exlaqê we, tebîetê we, jiyana we, tevgera we, muameleya we li hember pîreka bila bi qencî û başî bê. Tiştan guneh, tişta xirab, tişta ku Xwedê û pêxember jê aciz in, Bi wî hawayî bi pîreka re muamele nekin. Bi rastî ev ayet tenê besî me ye yanî kafî ye. Naxwe çi qat tiştê qenc ketine binê vê de. Êdî ne hewce yeko yeko bê aha bi vî şikilî aha bi vî şikilî aha bi vî şikilî bi pîrekê xwe re muamele kin. Tişta qenc, tişta baş, tişta ku Xwedê pêxember emir kiriye. Tişta ku pîreka te pê nêêşî. Bi vî hawayî bi pîreka xwe re muamele bike. Ev emrê Xuda ye. Bê çawa Xwedê Teala emr û ferman dike, dibê li mêj û rojî, li mêj bikin rojî bigirin, zekatê bidin hene hecê, emrê bi marûf bikin nehya ji munker bikin. Eynî wilo Xwedê Teala emr dike dibê bi pîreka re muamela qenc bikin. Ê ema ka îdî ji vê îdî yanî mestir emrek îdî heye. Tişta qencî bi pîreka xwe re dibe ku em. Muamele bikin. Dilê wê nehêlin. Qelbê wê nekişên. Tişta ku wê dilê wê pê bimênê û dilşikestî, dilxemgînî pê bibê, wê dilê wê pê bêşê, pê re muamele nekin. Ha tiştine hene naxwe keyfa wê ji guneh re tê. Keyfa pîreka te ji guneh re. Dixwaze herê dawet û govend û reqsa xwe bixemlêne, xwe xweşik bike û di govendê de ji pêr xelkê ve bihejê. Tê bê neçe dawetê, ew bê nawalazê çim. Ya va dilê wê di vir de ma. Ew ya tişt nabê. Di vir de bila dilê wê bimênê. Di bêemriya Xuda de wextê ku bêemriya Xudê werê kirin dilê kê bimênê bila bimênê. Divê ku em ji ti kesî netirsin. Ji serok û mezina, ji axa û bega, ji sultan û mîra, ji ti kesî Divê ku em netirsin. Wela yexafûne lewmete laîmin. Ji lewma lewmekana divê ku em bawermend netirsin. Yanî wela filan kes wê lewmên bike, filan kes wê bixeydê, filan kes wê dilê wî bimênê, bila zarwê te dilê wa bimênê. Bila dilê Xwedê nemênê, bila zarwê te. Pîreka te dilê wê dimênê bila bimênê. Ey pîrekê, mêrê te Dilê wê dimênê bila bimênê dilê mêrê te. Gava tiştê guneh zilamê te jî tiştê guneh dawa tiştê guneh li te bike. Tu bê wela ez dilê wî nahêlim êdî dilê Xwedê bimênê wê Xwedê bixeydê bila Xweda nexeydê mêrê te dixeydê bila bixeydê. Ey mêrik ey zilam û jî tu tiştê guneh da. Gava Pîreka te bixeydê jî bila pîreka te bixeydê. Bila Xuda nexeydê, pîrek dixeydê bila bixeydê. Hat, em ne behsa tiştê guneh dikin. Em behsa tiştê wekî din divê ku zilam bi xweşikatî bi pîreka xwe re tev bigere û muamele bike. Tişta ku dilê pîrekê pê nemênê. Wekî dî di bêemriya Xuda de îtaat ji ti kesî re nayê kirin. Ne mêr wê biya jina xwe û zarokê xwe bike, ne jin wê biya mêrê xwe bike, ne biya dê û bavê xwe bike, ne biya serokê dewletê, mezinê dewletê. Mezinê dewletê bê, patronê miho bê, midûr bê, qomutan bê, a ji te re bijîm axa û beg û siltan bin, kî bin wextê ku ziddî emrê Xwedê emrekî li me bikin, divê ku em biya wan nekin. Wela filan kes wê bixeydê, bila bixeydê. Wê lomê li min bikin, bila lomê bikin. Ji lomê lomekana, wela yexafûne lomete laîmin. Ji lomê lomekana divê ku em nepirsin. Naxwe muamela zilam bi pîrekê re bi hemû tişta dibê ku a qenc û bi xweşî bê. Di hedîseke din de Pêxember aleyhissalatu vesselam gotiya her tim ji pîreka re qenc û baş bin. Wesiyet û şîreta qencî û başiyê her tim li pîreka bikin. Lewra pîrek ji parsûyekî xwehr hatiye xuliqkirin û parsûyê herî xwehr jî dahma berjor e. Yanî mana wê çi ya? Ev wek îstîare ya. Yanî pîrek carna xeletîne wê, xetane wê li bwara we hebin jî, li bwara we hebin jî bi vê xetayê îdare bikin. Digel wê kêmaya pîrekê pê re îdare bikin derbas bikin. Tu nikane bê wana zê wê pîrekê rast bikim bila ew xeta jê herê. Ya tevlî wê divê ku tu ta qulpênê tu pê re derbas bikî. Erê. Tu bê na wela lê rast bikim tê wê bişkênî. Ê dê îdî şikandina wê jî ya divê tu wê berdê û ya Xwedê muhafaza tiştê xirabtir. Îdî naxwe çi emanetê pîreka bi qenciyê bi xweşî bware derbas bikin. Dîsa Pêxember aleyh em ê gelek ayeta jî di vê derheqê de bêjin. Mesela jin û mêr ji re çawan in? Yanî jin ji mêrê xwe re çi ya? Mêr ji jina xwe re weke çi ya? Xwedê Teala jin û mêr dişibênê çi gelo? Di sûretê Beqera ayeta 187 da sûretê Beqera ayet 187 dibê hunne lîbasun lekum we entum lîbasun lehunne ew pîrekê we ji we re cil û berg û kiras in û hûn jî ji pîrekê xwe re cil û berg û kiras in. Yanî zilam ji pîreka xwe re weke cilekê ye, weke kirasekê ye. Jin jî ji mêrê xwe re weke kirasekê ye, weke cilekê ye. Yanî di vêya de gelek manê kûr hene ku em tê de bifikirin. Em ê wilo hineka ku niha têne bîra me sereser em ê bêjin. Vêga cilê me. Çi wezîfeyê ji me re dibînin? Ana cil, ev kiras û cil û bergê ku em li xwe dikin. Çi wezîfeyê dibînin? Ewil me muhafaze dikin ji bêedebî û şermiyê û ji fihêtiyê. Wê tazîbûn û rûtbûna eyb û şerm me jê muhafaze dike. Ev cil sitar in, sitar. Naxwe jin jî ji mêrê xwe re wek sitarekê ye. Mêr ji jina xwe re weke sitarekê. Divê ku em wî çavî mêzînin. Ev cil me muhafaze dikin, di havînî de me muhafaze dike ji germê. Ku cil ser te nebin û here ber tavikê, tîrêjê tavê wê bidine laşê te, tê bêhtir bişewtî. Tîrêjê tavê derbasî laşê me dibin, nexweşiya kansêra cild jê çêdibe. Lê wextê ku cil ser te bin te herê ber tavê, wek sehekê, wek hînikbûnekê, weke tu dibinê ezêlekê de sehekê dibe ji te re çêdikin. Naxwe ey zilam, pîreka te jî ji te re weke cilekê ye, te muhafaze dike. Ey jinikê, mêrê te ji te re weke cilekê bûyî çavî mêzêna. Di zistanî de cilê me, me ji sermayê, me ji quflandinê, ji seqemê me muhafaze dikin. Newlo, belê. Cil me ji qirêjê muhafaze dikin. Ev cilê me xweşikatiyê jî cil însanî xweşik û spehî dikin, dixemilênin. Naxwe xemla jinê bi mêrê wê ya, xemla mêrik bi jina wî ya. Em bi wî çavî mêzênin. Îslam bi vê çavî li jin û mêr dimêzênê. Dibê ey mêrik bi vê çavî li jina xwe mêzêna. Ey jinikê bi vê çavî li mêrê xwe mêzêna. Win kiras û cil û belg in ji hev re. Naxwe zilamê ku bê jin bê û nezewicê jê werê û nezewicê ew weke bê kiras e, bê cil e. Ê însanekî ku cil ser nebe, di havînî de wê bipertê ji germa û di zistanî de wê serma biqufilê û eyb û şerm ji xwe yî dil dereha û star û xweşikatî li ser nîne. Pîrek jî pîreka ku jê were û nezewicê û nezewicê ew jî eynî wilo weke bê star a û bê cil a. Me behsa cila kir, ayeteke din di vê derheqê de hate bîra me, em ê wê jî bêjin yanî ne li ser mesela jin û mêra ya, lê hate bîra me bêjin. Piştî ku Xwedê Teala anî bîra me, helbet hikmetek tê de em ê bêjin. Dibê Xweda ji we re cil şiyandina, Xwedê Teala cil ji we re çêkirina, deqene hûn xwe pê ji germê biparêzin. Cil çêkirina deqene hûn xwe pê ji germê biparêzin muhafaze bikin. Yaw em dibê qey ku em cilê xwe ji xwe kin em ê bêhtir hînik bin. Na. Te herê ber tavê cil li ser te nebin tê bêhtir bipertî. Tê bêhtir li ber tavê bişewtî. Çiqas cil li ser laşê te hebin tê bêhtir hînik bî. Eva pîrekê rût û tazî ku wilo tena terî şikina û etekina kin ser kabokê rût û tazî di qetik cilik li ser wan e dibê hewa re dibê em pertîn ji germa em biecîn. Ê helbet tê bibeecê. Ev hê ne ev hê lêlê ya. Ev hê beecandina ku di dinyayê de bi vê rûtbûn û tazîbûnê ev cezayê tê ku di dinyayê de tu dibeecê. Tu bi vê rûtbûnê tu berdewam bikê tu tobe nekê tê hê di agirê cehenemê de tê bibê kebab. Tê hê bêtir bipertê. Tê hê bêtir da ev ne tiştek e. Çima ew pîrekan ku ti cil li ser nînin bê hewara ez pertîm ha ha li dikê. Bê hewara ez pertîm ji germa. Ê cil li ser nînin. Lê ew pîrekan ku nixmandî bê bi kirasa ser wî kirasî de fanêrekî diya ser wî fanêrekî mantokek, çarşefek tiştek lê ya û bilxusus jî bi wê çarşefa reş ku êdî malûm e rengê reş jî tavê bêtir dikişênê xwe. Çima ew pîrek ne xema wê ya. Ew pîrek îdare dike lê ava atletkekî tenik û û etekekî kin du bost etek û terîşkek atlet pê veya dibe ji germa biecî. Ê cil li ser te nînin Xwe Teala ev jî mucîzeke Xuda ya. Gotiye cil ji bo muhafaza germê ne. Em dibê qey cil ji bo sermayê tenê ne. Na cil moj germê jî muhafaza dikin. Ana jî ji nû îdî textor Bi van cîhazatê xwe tesbît kirina dibê wextê ku çerm rût bê, tîrêjê tavê rast tê de tesîrê dikin, wê de dişewitênin, diperitênin û cîld qansêrî jî jê çêdibê, qansêra çerm. Lê wextê ku heme wextê ku cilek li ser bê, tîrêjê tavê tê de tesîr nakin. Ev jî ayetek di vê derheqê de hate bîra me li ser cila û nixumandinê me me got. Ê vêga Xwedê Teala dibê pîrek cilê we ne. Hûn ji wan re cil in, ew ji we re cil. Ê nexwe ey mêrik. Bi wî çavî mêzene bê jina min kirasê min e. Yaw ana însan ne guhdarê cilê xwe ye. Mo cilê xwe muhafeze dike ne wilo? Mo dibê bila cilê min neqetin, cilê min kevin nebin, cilê min nelewtin, gemar û qirê jî nebin ne wilo? Mêzin bê çiqa min guhdarê cilan e. Ê pîreka te jî cila te ya. Bi wî çavî lê mêzêna. Ya ma însanek bi qestîka gemarê qirêjê bi cilê xwe ve dike? Na. Ê naxwe tu jî bi wî çavî min dibê jina min cileke min a. Naxwe jina xwe nelewitêne. Jina xwe adiz neka. Jina xwe dilê wê nehêla. Wexta ku tu qelbê wê bişkênê, tu wê adiz bikê, tu li erza wê bidê, tu pê de bixeydê weke ku te cilê xwe te qetandin. Xwe tane gotiye jina we ji we re weke cilekê ya. Ê çila em guhdarê cilê xwe ne? Em cilê xwe naqetênin. Em cilê xwe nalewitênin. Em wilo muhafaza dikin. Êna xwe pîreka xwe jî muhafaza bike. Ya çima gumlekê ku tu 50 milyonî tu dikirê? Çima tu guh li wî gumlekî dikê? Tu nahêlê xîşkek lê bikevê, tu nahêlê qermîçong bikeviyê da, tu her daîm tu otî dikê, tu dişiwê, tu nahêlê toz li ser dênê. Ya ma qey pîreka te bi qasî wî gumlekî jî nabe ya. Ew gumlekê 50 milyonî tu çê dikirê tu qedr û qîmet dê wî gumlekî. Hinek zilamê bêaqil hene ser gumlekekî bi jina xwe de dixeyîdin. Çima gumlekê wa xweşik çê nekiriye ya pîjek lê ket ya qetan ya nizam bişkokek ke wî jê bû yan filan li ser wî gumlekî bi jina xwe de dixeyîdin. Ya Xwedê Teala dibê jina te cile ji te re. Cila mezin pîreka te ya. Tu qîmetê pîreka xwe bi qasî gumlekî jî, bi qasî fanêrekî jî, bi qasî gorekê jî tu qîmet nayê da. Xwedê Teala dibê cilin ji we re. Bê tu çawa cilê lewitî li xwe nakê? Tu dibê yaw ez ê vê cila xwe çima lewitênim? Ez ê siba li xwe kim. Yaw ev pîreka te jî bêje bê Xwedê Teala gotiye jinê we cilê we nin. Ez vê pîreka xwe ya ez ê çima qelbê wê bihêlim? Ez ê çima xwe pê de bixeydênim? Ez ê çima pê re ez ê adiz bibim? Ez ê çima qelbê wê şikênim? Ez ê niha çime cem? Ez ê herme balê, ez ê direx de rûnim, em ê êvarî di berê hev de razin. Yanî gumlekekî got tu zanibê siba tê li xwe kê tê wî lew tênê? Na. Ê pîrekan got êvarî îdî tê kevê berê wê de. Tu çima li erza wê didê? Tu çima wê pîrekê dixeyîdênê? Tu çima qelbê wê dihêlê? Bi vê çaviya mêzênin. De îdî ey jinikê Xwedê Teala gotiye mêr jî ji we re weke cilan a. Êna xwe ey jinikê bi wî çavî mêzêne bê bê mêrê min Xwedê gotiye weke kirasekî ya. Bi çavê kirasekî li mêrê xwe mêzêna. Bê çilo tu çawa tu guh li cilê xwe dikê Tu kirasê xwe otî dikê dikê dolabê de û tu nayêne toz li ser dênê û tu qîmet didê wî cilê xwe. Ya ma mêrê te ji wî cilî ne bi qîmettir e. Cila mezin mêrê te ya. Mêrê te ji te re sitar e. Êdî ev sitara ji guneha ya. Sitara dîn û îmanê muhafaze ye. Bila mêr jî bi vî çavî li jina xwe mêzêne, jin jî bi vî çavî bila li mêrê xwe mêzêne. Tişta ku tê siba bişixulênê mamohoyê bilewtênê. Firaxa ku tê avê tê de vexwê. Mo dilewtênê. Mo tiftkiyê de na. Ya pîreka ku weke cilekê weke kirasekê ya gumlekê ku gumlekê ku tê li xwe bikê tê lîka xwe pê paqijkê. Tê gemarîkê tê weke peçetekê şixulênê. Mezê mo peçetê tê ber bêhbira xwe û mo tavê jî. Xwedê tê gumlekê xwe tu wilo dikê? Ka gumlekê xwe bêvila xwe pê paqij bike û fiş bike û bavêje gumlekê xwe. Tu wilo nakê no? E yaw tu çima pîreka xwe weke peçetekê tu bêqîmet dikê û tu wê tavêjê? Tu qedr û qîmet nadiyê de. Heke tu gumlekê xwe tu kirasê xwe tu dê ber bêvila xwe tu fiş dikê tu dilewitênê tu pîs dikê gemarî dikê tu tavêjê? Pîreka xwe jî naxwe wilo bike. Ê tu gumlekê xwe wilo nakê çima tu pîrekê wilo dikê? Ew pîrek xwe teala gotiye cil e ji we re, cil. Ayeteke din heye gelî temaşevanan di vê derheqê de. Gelî temaşevanan bila xêra we bê. Vê weşana zindî hûn jî bi hevalê xwe re par bikin. Ha vê dirê dibêje çi? Mesela yê dibê dibê mesela paylaş. Gaval vê dê we pêr paylaşê kir îdî paylaşa di sayfa we de. heye û ya di mesengirê wa de nebe Vîdeo Îzleme Partîsî wê çê nekin. Ne Vîdeo Îzleme Partîsî çêkin. Di sayfa xwe de bikin ku di profîlê we de çê nabê wê di wê hesabê we de xuya bikî. Ha wilo weke tu tiştekî tu bişênê. Şeklê şiyandinê hene îdî bi xêra xwe li wê derê ew bikin. Di sûretê Erê dîsa sûretê Nîsa berdewama wê ayetê, ayeta 19 digo bi pîrekê xwe re bi qencî û başî muamele bikin. Da heger hûn ji exlaqekî wan hûn adijî bi neb dilê we bê. Fein kerîhtumuhunna feasa en tekrehu şeyen ve yec'alullahu fîhî xeyren kesîren. Yanî tiştekî exlaqekî pîreka ta Heger çiqa tu jê ne razî bê, tu jê ne qayîlî jî bê, erê ne bi dilê te ya, lê dibê ku Xwe Teala xêreke mezin ji te re têxê wê pîrekê de. Erê exlaqekî, tebîetekî wê pîrekê ne bi dilê te ye, ne li hesabê te ye, ne li keyfa te ya. Lê wê Xwe Teala yanî pê re îdare bika. Bi wî exlaqê wê pîrekê re îdare bika. Da qulpêne çavê xwe ji wî exlaqî re bigire, wê kêmayiya wê efû bika û wê Xwedê Teala ji te re xêrine zehf tê bike ku tu xêrê ji jina xwe bikî. Tu xêrê ji pîreka xwe bikî. Wê zehf xêrê ji te re bêxê. Mesela ev jî Xwedê Teala mizgîniyekê didê. Yanî gelî zilama, gelî mêra, yanî pîrekê we tu bikê nekê îlla tişt ne wê, tebîet ne wê, exlaq ne wê ku hûn jê ne razî ne wê hebin. Yanî dibê wela her tiştê pîrekê wê li hesabê me bê, her tiştê wê li gorî dilê me ne mimkun e. Yanî dibê ku exlaqekî ne li hesabê we hebê. Pê rê îdare bikin ji bo wî Xwedê, çavê xwe jê re bigirin, li rûyê wê nedin, nedine nav çavê wê, nebê wela te halo yî, tu nizanê xwanê çêkê, tu nizanê halo bikê, wilo eyba wê, wê kêmaya wê, wê qusûra wê nedine çavê wê. Wela xwana te kelê ye, wela xwana te şor e, tu nizanê xwanê çêkê, tu nizanê nizan filan tiştî bikê, tu nizan bêvan tiştî bikê. Yaw tu ji vî exlaqê wê ne razî, yaw pê rê îdare bike. Wê Xwe Teala ji te re di wê pîrekê de wê zaf xêrê ji te re çêkê. Tê zaf xêrê ji wê pîreka xwe bikê. Ya helbet wê kêmayiya bê. Tebê wana jina min xwanê nizanê xwanê çêkê. Xwana wê daîm kelê ya. Tamam. Tebê îdî ez ê her yeke dî bênim. Got îdî xwana wê nakelê bê. Îdî nakelê îdî vê carê îdî xwana wê îdî îdî wê kêmayiyeke wê dî hebê. Îdî wê du bosta tewêş yaxê bi ser de bikê. Wê birincekê sabarekê ênê ber ta got binî va tewaş biherkê. Îdî tê çilo bixwî. Ha îdî qene ya kelê çare wê hebû. Tê hinekî xwe avêtane nav şorba xwe de a kelê bû tê ji xwe re tê çêkiribane te li gorî xwe eyar kiriba. Êlê got êdî wê pîreka dî tu kur rû nakê kêm tewaşê wê nizanê eyar bikê. Wê tewaşinî zêde bêxê de. Ê tê çilo êdî wî tewaşî wê sabara bi tewaş got tewaş di binî de diherikê û tewaş daye serê bo weke şorbaha tewêş. Tê çilo êdî tê wê bixwê. Yanî êdî wê xwe tane yeke wilo ênê pêşa te. A êdî çi bika? Xwedê Teala dibê heger hûn ji exlaqekî wan ne razî jî bin, pê re sebir bikin, îdare bikin, wê Xwedê Teala gelek xêrê we yec'alullahu fîhî xeyren kesîren. Wê Xwedê Teala xêreke zaf ji we re êxê wê pîrekê de. Tê sed xêrî ji wê pîrekê bikê. Benê. Ayeteke din gelî temaşevana di sûretê Rûm de heye. Vêga ayetê Xuda. Gavan dibê ayetê Xuda em çi difikirin, çi tê ber aqlê me? Ayetê Xuda mesela ev Quran ayetê wê ayetê Xuda ne. Roj, heyv, stêrik, dar û ber, azman evane çi ne? Her yekî ayetek yanî nîşanek ji nîşaneyê Xwedê Teala ne. Ayetê Rebbil Alemîn in. Em dibê qey ev in? Hê ayet ne dî jî hene. Mesela Xwedê Teala dibêje çi? Dibê we min ayatihî sûretê Rum ayeta 21ê. Ayet û nîşanê Rebbê alemê dibê we min ayatihi en xeleqe lekum min enfusikum ezwacen. Ji ayet û nîşanên Xwedaya ku mezinatiya wî û qudreta wî bi me didine famkirin ku Xwedê Teala ji we re ji nefsa we jin xuliqandine. Ava ew pîrek jî ew jina me jî ji nefsa me ye yanî. Ew jî qetek ji me ye. Ma ew jî ne ji însanekî çêbûwa. Ma ji stêrka hatiye. Ma ew pîrek ji ser heyvê hatine. Na. Ew jî ji me ne. Ji nefsa me ne. Xwe Teala diya me Hawa ji babê me ya Adem xuliqand. Ew pîrek jî û zilam jî jev in. Xwe Teala çêkiriye ji we re ji nefsa we jin çêkiriya û çi kiriya? Ve ceala ji bo çi li teskunu îleyha. Deqene hûn li cem jinê xwe hûn bisekinin, hûn bihedinin, hedana we û sebra we werê. Naxwe jinê we gelî mêra, jinê we ji bo çi na? Got hûn li cem jinê xwe hûn bisekinin, hûn bihedinin. Hedan, sebr. Sebra we li cem jinê werê. Sekna we li cem ê. Ana însan hemû êvara berê xwe dine kû dê? Cihê sekna meskenekî wa ye. Newlo her kes diçê mala xwe, çê xaniyê xwe. Heywan bi xwe diçine lîskê xwe, newlo mirîşk diçine lîskê xwe. Teyrik û tiyûr diçine hêlînê xwe. Newlo her yanî her heywanat diçê cihê xwe. Însan jî naçine wê dirê. Naxwe sekna zilam li cem pîreka wî ya. Ê ana naxwe divê ku em bila zilam bi wî çavî bê li pîreka xwe mêzê bê wela pîreka min Xwe Teala ji min re kiriye mesken, cihê seknê, cihê sebrê, cihê ku li wê dirê sebra min werê, hedana min werê. Ya wana dera ku miho lê disekinê, miho wê dê diherimênê, miho wê dê xira dikê, miho wê dê li ber xwe dilewitênê. Na. Dereke ku miho heriyê de. Miho wê dê xira dikê? Na. Ê na xwe ey zilam. Xwedê Teala gotiye pîreka te cihê sekna te ya. Tu çima sekna xwe tu tê îdî tê li pîreka xwe de tê bixeydê, tê li erza wê bidê, muamela te jê re naxweş a, tu dilê wê xweş nakê. Ava dera ku tê lê bisekinê te li ber xwe hermand, te li ber xwe xira kir. Pîrekê we Xwedê Teala ji we re çêkirine ji bo ku hûn li cem wa bisekinin, hûn li cem wa bihedinin. Dera ku tê çiyê de naxwe li ber xwe nehermêne, li ber xwe nelewitêne, li ber xwe xira neke. Û dîsa Xwedê Teala çi kiriye? Ve ceale beynekum meweddeten ve rehmeten. Xwedê Teala di navbera we jin û mêra de hejêkirin û rehmet û şefqet di navbera we de çêkiriye. Yanî dibe ku win ji jev re bi rehm û şefqet bin û dibe ku di navbera we de hejêkirin hebe. Ê dereke ku tu li ber xwe bilewtênî wê hejêkirin çilo çêbe. Zilamê ku her tim li erza pîreka xwe didê. Her tim pê de dixeyîdê. Her tim xeberê nexweş jê re dibêjê. Henekê xwe pê dike. Xebera bi wê û dê û bavê wê û zarokê wê dike. Dê û bavê wê û xwehê wê. Yanî zilam li wilo çepelî pîs hene. Yanî wilqasî çepel û pîs in. Xebera bi diya jina xwe yanî bi xeswa xwe dikin. Xebera bi xezûrê xwe dikin. Xebera bi xweha jina xwe dikin. Bi xeswa xwe dikin. Yaw ev zilam Ev çi texlîd zilam e ya? Dev çepal, dev pîs. Yaw xeswa te weke diya te ya. Ew jî li te nayê mehrê. Tu jina xwe berdê jî, tu û wê jinê hûn hevdu berdin jî xeswa te heta qiyametê li te nema tê mehrê. Destmêja we jê min aşikê. Eynî weke diya te ya. Bê çawa diya mov heta qiyametê destmêja mov jê naşikê li mo nayê mehrê. Yaw însanek xebera bi diya xwe dike. Însanê ku xebera bi diya xwe bike ji wî însanî pîstir heye. Ê rabê zilam xebera bi xeswa xwe dike yaw. Zaf tiştekî çepalî, zaf tiştekî fehş e. Ê wextê ku te xeber te bi jina xwe te te bi xeswa xwe kir, te ji te li ba jina xwe te got diya te wiha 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 te xeberê pîs te jê re gotin, te ji bavê wê re gotin. Ê yaw ka êdî êvarî tê çilo herê li balê bisekinê. Ê Xwe Teala gotiye jinê we cihê sekina we ne. Ya wî dîtê çilo êdî jina ku her tim ti xebera pê dikê û ti li erza wê didê û ti dilê wê dihêlê tê çilo êdî li balê bisekinê. Te li ber xwe hermand, te li ber xwe lewitand. Ka êdî hejêkirin wê çilo navbera we de çêbibê? Wê cihê sekinê li ber xwe nehermêne. Muameleke xweş pê re bike ji bo ku li ber te nehermê. Xwe Teala gotibû cil û kirasên we ne. Ê ya wextê ku tu li erza wê pîrekê bidê, tu xebera pê bikê. û tu henek menekê xwe pê bikê û yê bê ka mesela wê bê ka filan tiştî arê lê arê me hez kir lo ewle li jina xwe bidê wele min nexweşkatî ev ya ne tiştekî baş e. Hejêkirin me şefqet şefqet Axleb jî însanê mezin dibê ku şefqetê li ê zeîf û ê bin xwe re bikê. Ê ana yanî dinya zilam bêhtir xwert a an ya pîrekê? Ya tebîetê zilam û pîrek ne weke hev in. Dinya zilam xwerttir a ya pîrekê zeîf a. Pîrek diltenik a, dilşewat a, Qelbê wê zû dişikê weke camê ye. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê pîrek weke camê ne. Ana ku barekî mihov hebê, barê mihov hemû cam û şûşe bin, qedeh bin. Tê mihov çiqa guhdarê wa ye hêdîka mihov dibê bila cam neşikin. Ya xwe pêxemberê me jî dibê pîrek eynî weke caman e. Yanî bê çilo cam wextê ku barê mihov, barê Ereba mihov, barê devaha mihov, barê sewala sewalê mihov cam bin, şûşe bin, qavanoz bin, qedeh bin, şûşe bin. Çawa tey mihov mihov wê heywana xwe nabezênê. Mihov hê wê heywana xwe nadê çargavkî. Hêdîka mihov wê heywanê dibê deqene barê wê Ew şûşe mûşe lev nekevin neşikin. Gava şikest êdî peve nabê. Got cam derizî pevekirina wê zehmet a. Yanî pêxember jî aleyhisselatu vesselam bê pîrek zehf wilo a hassas in, titîz in weke camê ne. Zehf guhdarê pîreka bin. Yanî guhdarê pîreka bin got yanî dilê wan neşikê. Dilê wan nemênê. Derz terk nekevine wa da. Wextê ku terk ketiyê de weke ku cam biterkî. He. Ava carna cama telefona ma ekrana telefonê dişikê. Çilo çêdibê? Dikarê wê qeynax bikî. Ê? Mezine zehmet. Cam go şikest yanî tu biazê wê peve jî bikim ew terk tê de xuya dike. Êdî zehf guhdarê pîreka bin bila dilê wa qelbê wa nemînê. Xwe Teala gotiye xweşkatî bare muamele bikin. Bi her awayî. Hevalekî gotiya behsa şirkê bike. Rast e wela xebera tê ya. Do jî hevalekî ji min re got, ya got hema hero tu behsa şirkê dikê, tu behsa tewhîdê dikê, tu behsa taxûta dikê, tu behsa Reb û îlaha dikê. Got ka hinekî behsa mesele nedî bika. Bi rastî jî gelî heval belkî ev hevalê me Murad, hevalê me yî Murad Nizanim gelekî me temaşe cana me dî jî me temaşe kiriye temaşe nekiriye nizanim. Lê bi rastî got tu li va vîdeo dersê min e derbas bî tu mêzênê hemû behsa tewhîdê û behsa şirkê û behsa muşrika û behsa taxûta û Rebbê sixte û îlahê sixte û û mana la îlahe îllallah çi ya qanûnê beşerî wek demokrasiyê weke layîqliqê weke komunîzmê weke sosyalîzmiyê va qanûnê xeyrî îslamî guavane hemû taxût çê dikin em redda wa bikin înkara wa bikin bi rastî dersê me ê bihûrî hemû behsa wan e îro me xwest Xwedê Teala behs di Quranê de behsa va ayeta jî kiriye tiştekî em ji sînorê ayeta em derneketin elhamdulillah ev jî emr û fermanê Xwedê ne em ê va jê ne bîra xwe bila ev jî înşallah li bîra me bin belê. Naxwe ez heq didime te jî hevalê Murad belê. Naxwe Xwedê Teala ji we re ji nefsa we jin çêkirina deqene hûn li cem wa bisekinin hûn bihedinin sebra mêrik li cem jinê tê. Sebra mêr bi jina wî tê. Yanî bi rastî jî Yanî ku jin û mêr ne ew pevra sebra wa werê, sebra mêrik bi ti kesî dî nake nayê ya jinikê bi ti kesî dî nayê. Ev jî hikmetekî Xuda ye, mucîzeke Xwe Teala ye. Yanî mesela zilamek axleb ya pîr dibê sebra wî li cem jina wî tê. Zarwê wî hene, neviyê wî hene, bûka wî heye, ewqa bûkê wî ne, ewqa zarwê wî ne, ewqa nevîkê wî ne, sebra wî hedana wî nayê. Hedana wî li cem jina wî tê. A pîr in, kalo, pîrê. Yanî nikan wilo bilebtin, bimeşin. Sebra mêrik tê ku li cem jina xwe bê, ku hema jin li cemê bê, weke hema li wê dirê sekinandî bê. Sebra wa pev tê. Sebra mêr û jin pev tê. Ev jî hikmeteke Xuda ye. A. Haydî İnne fî zalike le ayatin li qewmin yetefekkerûn. Di vir de gelek ders û îbret hene ji qewmekî ku bifikirin. Yanî komelek kesê ku ji xwe re tefekur bike wê di vir de zaf ders û îbreta bistênê. Naxwe em li ser vê em zaf em bifikirin gelî temaşevanan. Bila xêra we bê gelî temaşevana. Bi xêra xwe vê weşana zindî wî jî babalê xwe re parve bikin, jabalê xwe re bişênin. Erê. Li vê dirê hevalekî pirsiyet bê wextê ku ma yek dua bike. Bila dîrek ji Xwedê bixwaze Yan jî bila murşîdekî wî navberek hebe. Na, îcaba murşîd îcaba kesî dî nake. Yanî haşa qey Xwedê Teala hesa me nake. Xwedê Teala me nabîne, îdî em ê xwe bi yekî xwe gihênne Xwedê. Weke niha em Xwedê jî bi çavê serok û mezinê dinyayê em wa çava li wa dimêzênin. Mesela mezinê dinyayê hengî wilo quretî û kubarî, walî, qaymeqam, belediye başxanî, Ha ji te re bêjim serok mezin hengî wilo bi çavekî qûre û mezin xwe dimêzênin li xwe nanihin ku bi milet re biştexilin û hene nav milet. Îdî hinek nê yê berdestikê wa hene mo xwe bi riya wa berdestika wa nas û dostê wa mo xwe digihênê wa. Haşa qey Xwedê Teala me nabînê em nikarin xwe bigihêne Xwedê îdî em ê xwe bi riya hineke dî xwe gihêne Xwedê. Na. Dîrek min ji Xwedê Teala bixwaze. Ya Rabbî tu dinya dixwazî, tu axiretê dixwazî ji Xwedê bixwaze yanî. Hewceyî navberê nakê. Hewceyî wê nakê yanî. Em ê dîrek min em ê ji Xwedê Teala em ê bixwazin. Erê gelî temaşevana Hevalekî behsa demokrasiyê kiriye gotiye ma di îslamê de demokrasî heye an nîne? Di îslamê de demokrasî nîne. Mana demokrasiyê dizanê çi ye? Demokrasî mana ku milet, însan ê wî welatî ew bi xwe bi xwe qanûn û nîzamê xwe çêkin û bi xwe bi xwe xwe yonetime bikin, xwe îdare bikin. Ma êdî Xwedê ma li ku dê? Qanûna Xwedê êdî ma li ku dê? Milet demokrasî ji milet re dibêje ey milet dibê hûn bi xwe bi xwe Hakimiyeta xwe bikin, hûn bi xwe bi xwe qanûn û nîzamê xwe çêkin, hûn bi xwe bi xwe rêkê, rêbazekê, quralekê ji xwe re deynin û di wê rêbazê de bimeşin. Êdî rêbaza Xwedê Quran ma li ku dê? Êdî bila Xwedê êdî çi bike? Haşa. Bila Xwedê eyşê wî li ezmana bê. Bila Xweda Baranê ji me re bişênê, dexla me, fêkê me, taamê me bila şîn bike, ji me re bike şev û ro û êdî wekî dî bila Xwedê eleqa xwe bi tişekî me êdî newênê. Bila eleqa xwe ji helal, heram filan tiştî bike, bêvan tiştî neke, serbestkirin, yasaxkirin bila Xwedê Teala va eleqa xwe ji van neyne em çêtir îşê xwe zanin. Haşa ya. Na xwe yanî azman yê Xwedê, bila Xwedê azmana yonetmîş bike, lê erd ne erda Xwedê, bila Xwedê eleqa xwe ji yonetimê neyne. Demokrasî dibêje hakimiyet, yonetim ji milet re ya, milet jî wê wekîla ji xwe re rake, ew wekîl ji dêl milet ve wê qanûn û nîzama çêkin. Rabbê alemê di vê Quranê de dibêje çi? Dibê înîl hukmu îlla lîllahî, hakimiyet ne ji ti kesî re îllallah ji Allah re ya. Yanî heqê hakimiyetê, heqê yonetimê, heqê serbestkirina tişna û yasaxkirina tişna, heqê îtaatkirin û teslîmiyetê ne ji ti kesî re îllallah ji Allah re ya. Mesela ziddê hev. Demokrasî û îslam 100% ziddê hev in. Dera ku demokrasî lê hebe îslam lê nîna, dera ku îslam lê hebe demokrasiyê qebûl nake. Ew di tiştê zid çêdibin ya. Mêvanê te hatine mala te. Sed mêvanê te hatiye, te deriyê xwe ji wan re vekiriye. Yan yonetima mala te, rêbaz û qanûn û quralê mala te ya wê destê te de bin, ya wê destê mêvana de bin. Yanî ew mêvan yan wê mala te û te û zarokê te mal û milkê te wê yonetime bikin. Yan tu. Ya wî de heq heqê kê ya? Got yo ne tim destê te de be dibê got mêvan dengê xwe nekin. Destê mêvan ne de be dibê got tu dengê xwe nekî. Ê yek ji wa dibê got vê malê yo ne tu bikî. Êdî heq heqê kê ya? Tu xwediyê malê yî tu bemberê wî hezar mêvanê xwe yî. Însanê dinyayê jî Ebdê Xuda ne. Li ser erda Xwedê ne, li bin ezmanê Xwedê ne. Oksîjena Xwedê dikişênin, ava Xwedê dibexwin, taamê Xwedê dixwin. Wê bimirin dîsa ne ba Xwedê. Naxwe ev însanê dinyayê hemî jî xwe bikine yek. Bê em ê filan tiştî serbest bikin, gava Xwedê serbest nekiribê serbest nabê, heqê wan nîne. Got bê em ê yasaq bikin, got Xwedê yasaq nekiribê heqê wan nîne got yasaq bikin. Hakimiyet Ne ji tek kesî rê îllallah ji Allah rê ye. Mana la îlahe îllallah çi ye? Ji Allah pê ve tu îlah, tu Reb nînin ku me îdare bikin. Ve la yuşrîku fî hukmî eheden. Xwe Teala kesî di hukmê xwe de nake şirîk. A îdî mana demokrasî ev e. Min ji vî hevalî re me got. Gelî temaşevan em ê berdewam bikin. Di derheqê hiqûqê pîrekê de, heq û hiqûqê zilama de em ê berdewam bikin. Bi xêra xwe vê weşana zindî û bi hevalê xwe re parve bikin. Îro temaşevan hindik in. Gelo çima ye? Gelî temaşevana temaşevan hin dikin. Ana û not heb sed heb xuya dikin. Gelî temaşevana bişêne ji hevalê xwe re bila hêjmara temaşevana bila zêde bê, bila xêra we bê. Pêxember aleyhi salatu vesselam dibê bila zilamek ji pîrekekê Yanî zilamekî bawermend bila ji jina xwe ya bawermend bila adiz nebe. Haker ji exlaqekî wê adiz bû jî îlla exlaq ne wê dî qenc hene got bi dilê wî de. Eynî weke ayetê. Meza ahadîs û ayetê eynî wilo got. Lê ayetê jî got çi? Got hager keyfa we ji exlaqekî pîrekê ne wê jî pê re sebr û îdare bikin we yec'alullahu fî xeyren kesîren. Wê Xwe Teala ji we re xêreke mezin û zehf êxiyê de. Îdî barê îdare bikin. Dîsa Pêxember aleyhî selatû weselam di heca xatira de, Hecetulweda, ji 100,000 eshabiyê xwe re wextê ku xutbe xwend, piştî ku hemdê Xuda kir û pesnê Xuda kir û behsa Xudê kir û waz kir, wî dî wiha got, Ela! Hişyar bin, dîqat, Guhê xwe bidinê de baldar bin. Westewsû bin nîsayî xeyren. Ji pîreka re qenc bin. Wesiyeta û şîreta qenciyê li pîrekê xwe bikin. Ji pîrekê xwe re baş bin. Lewra ew pîrek wek esîran e li cem we. Ez ê vê dê xelet fêm nekin. Ne goya yanî dibe pîrek esîra we ye kola we ya. Mana wê ne ev a. Bila xelet newê fêmê. Yanî însanê esîr. Însanekî gotê mo di herbê de esîr bike. Çawa tu yî qeweta wî nîna, zeîf a, bin dest a. Ê mayî dî ji bo ku zeîf, ji te zeîftir e, bin destê te de ye, mayî dî tê zulmê lê kê. Mayî dî tê neheqiyê lê kê. Mayî dî tê xwarina wî kêm bike, mayî dî tê cilê wî kêm bike. Na, ya pîreka te jî ji te zeîftir a. Ana dinya pîrekê, qeweta pîrekê weke ya zilam nabe. Yanî zilam karê bi jinikê. Ê mayî dî ji bo got karê pê îdî tê zulmê lê kê. Mayî dî tê te'dê lê kê. Mayî dî tê li erza wê bidê. Mayî dî te heqê ji te xaliyê nadî da. Mayî dî te heqê got ew jî fikrê xwe bêje mayî dî tu nadî da. Ma ew jî ne însan e, ma bila ne ji te qilê. Tişta ku hûn ji pîrekê xwe di bin destê we de çi ye? We namûsa we we bi izna Xwedê we li xwe helal kiriye. Ha namûsa we destê yanî tu karê bi pîreka xwe rê di helaliya te ye, pê re rabê rûnê têkiliya cinsî, eleqa cinsî hûn bikin. Ha yanî ji pîreka te ev tişt di bin milkê te de ye. Zeydeyî wê pê ba, ez ê êdî muamela nexweş pê re kim. Ez ê pê de bixeydim, ez ê zulmê lê kim, ez ê tadayiyê lê bikim, ez ê qelbê wê bihêlim, ez ê li erza wê bidim, xebera pê bikim. Na. Awa pîreka te ji te re helaliya te ya, te bi izn û destûra Xwedê te li xwe helal kiriya. Got êdî tu di berê wê de razê û dest bidine hev û leb helal e. Av ti tiştekî dî zêdetir ê jinê destê te de nîne. Heqê te nîne got be ez ê lê dim. Hine ştexla. Behsê na. Xeber neda. Qelbê wê bêrim ev ya nîna. Îlla wextê ku pîrekê we fehşî dikê, tiştekî nerrî, tiştekî xirab û pîs wextê ku bikin, îdî hingî cihê xwe jê veqetênin, berê wê de nerazin. De heger bi vê jî biya we nekirin, hûn ê lêdaneke sivik, lêdaneke sivik, ew jî ku ne li ser rûyê wê bê. Yanî tepiska we jî, tepiskek jî li ser rûyê wê gerê nekevê. Tepiska we yanî li ser rûyê wê nedin. Li ba dirê dinê jî we da lêdaneke aha wiha sivik ha halo. Weke ku hûn tozê jê biweşênin. Hemû şiklî ye. Yanî qerp û pehîn û lêdan û kulm û ez ê vê qedehê tê werkim. Ya wî dî li ber çavê wê ket çavê wê peqand. Li devereke wê ket şîn û reş kir. Divê ku laşê wê ti deverê wê şîn û reş nebin. A lêdane halo, a halo. Weke ku a niha min lêdanê dikir. A lêdaneke bi wî şiklî wate ku biya te neke ew jî fahşatîkek. Na wate ku ka avê û av ji te re nanî tu be ez ê lêdim. Bi sebeb wilo tu nikarî. Û gelî zilama Pêxemberê aleyhissalatu vesselam dibêje, Heqê pîrekê we stû we de heye û heqê we jî stû pîrekê we de heye. Heçî heqê we stû pîreka da ku pîrekê we bê izna we bê destûra we deriyê mala we ji kesî re nevekin. Destûra kesî li mala we nedin. Yaw însanê ku keyfa te jê re newê, pîreka te zanê ku tu ji vî însanî aciz î. Bila deriyê te jê re nevekê. Qedahek av jî bila nedê wî însanî. Heqê pîrekê dî stû zilam de çi ya? Ku hûn ji wa re qenc bin, baş bin. Cilê wan, xwarina wa, vexwarina wa bê çi îhtiyacê wa heye tu kêmayê nêxê de bi xweşikatî tu bidê de. Pîrek wê bêje wela şekala min îna. Tu bê a wê roja hemî şekalek ji te re kiriya û te çi zû qetan? Wela nakirim. Te çi ji wê şekalê kir? Te lê kire jehr. Yê bê wela kirasê min nîna qetaya. Ya wê roja hebû min kirasek ji te re kiriya. Te çima kirasê xwe qetand? Ez nikarim bikirim. Ya cil xwe li ber te nagirin. Ev wilo ne. Ya ma wa naxwe. Ma wa qistî naqetêne. Ê helbet kevin bo helbet jê re lazim e heta bê ka kirasê min cilê min nînin. Xwarina wê. Yê bê wela mêrik filan tişt di malê de nemaya. Ew ma nexwe ew xwanî çikû dê. Çikû dê. Min û te me bi hev re xwar ma me çi kir? Yanî kêmayiyê yanî wilo li erza wê nedin, wê pîs nekin, wê xirab nekin. Ji wa re qenc bin, îhsan, qencî, tişta baş ji pîrekê xwe re bikin. Û ti carî nebe hey hey çiqata kirhî, hey çiqata pîsî, çiqata naxweşikî. Tiştê wilo nebêjin. Gotinê wilo Jê re nebêjin. Yani nebê hay hay çiqa ta kirhî, çiqa ta pîsî. A na na ya na. Na wallah. Na wallahi henekê tişna nînin. Tişna hene. Yani wallah heneke tişna hene. Evî hevalekî Dibê ji me re çîrokê ereba nebêjin, ev ne çîrokê ereban e. Tu jê fêm nakî ev çîrokê ereba nînin. Ev ayetê Rebbê alemê ne dibêjê. Dibê ji pîrekê xwe re baş im nav çîroka. Her ro însan dibê jin jin heqê jina heqê jina ka nîde heqê jina. Avayê Îslam heqê jina dibêjê. Ev ne çîrok in. Tu jê fêm nakî. Tu zêr, tu bibê ba zêrker ancax zêrker qîmetê zêr de. Îdî tu ne zêrker î, tu ne asnafê zêr î. Tu ji zêr fêm nakî îdî tu dibê çîrok. Ji te re çîrok in. A tu jê fêm nakî. Ev ayet û hedîsê Rebbê alemê ne. A. Rebbê alemê dibê ji pîrekê xwe re qenc û baş bin. Ma ev çîrok e. Êwe hûn jinika hûn rût û tazî dikin. Hûn ê herin goştê wê reklam bikin ya hûn reklama di va televîzyonê reklama qedehekê, reklama çikolatekê, reklama gufrêtekê, reklama dondurmekê, reklama çi bikin goştê pîrekê, paqê pîrekê, singê pîrekê, wicûda pîrekê reklam dikin goştê wê têne du qurûşa. Ev êdî heqê pîrekê. Ev in heqê we pîrek kiriye kole ji zilama re ku goştê xwe reklam bike. We kiriye şehwet. Yaw tu çê fuara tarimê? Fuara tarimê ya aletê cuhd. Tev aletê tarimê ne. Ya pîrek tarimê dikin. Di di fuara tarimê de ew terektor in, pulluq in, te dît aletê çandiniyê ê çiftçiya. Pîrekê ewa mankêna tênin wa rût û tazî dikin û li ser wa terektora, terektorê cuhd. Wa li wê dirê heta dibe em terektorekê deqen em bifiroşin, em texsîkê pulluxekî van cîhazê çiftçiya. Van malzemê çîfçiya heta bifroşin wa pîreka tênine wê derê pera didine wa ew şîrket ew fîrma deqena muşterî werin ji xwe re li paqê wa û li goştê wa û namûsa wa mêzin û namûsa wa dikine du qurûş. Eva hûn behsa vê nakin. Ew pîrek jî aqil nîna, terbiya îslamê nestandiya, ser du qurûş pera tê paqê xwe û çaqê xwe û singê xwe rût dike û tê li ser wê terektora tarimê xwe ew kî reklamê xelkê dike. Ya hûn reklama terektorê dikin an hûn reklama pîrekê dikin. Çima hûn wê dirê hûn tiştekî nabêjin? Got çîrok. Ez ji te re çîrok im. Ka êdî got tu mirî. Te cehennem te dît êdî tê zanibê ka çîrok e ne çîrok e. Êdî tê zanibê, êdî tê zanibê çîrok. Ev ne çîrok in. Ev Rabbê alemê, ayatê Rabbê alemê ne. Êdî tu jê fêm nakê, em ji ê ku fêm dikin re dibêjin. Ha ji te re çîrok in, va çîrokan guhdarî neke. Ê ku bi çavê ayetê Rabbê alemê dimêzênê, em ji wî re dibêjin. Kesî guhê te neaniye vir û û nekiriye guhê te de bi zorê. Wekî ku çîrok in jê derkeve lê guhdarî neke. Îslam dibêje bila pîrek li mala xwe rûnê xatûna mala xwe bê, guhdarê zaroka bê, meelmê ser serê zarokê xwe bê, edeb û terbiya îslamî bidê zaroka û bila mêrik herê li derva sibê heta êvarî bişuxilê, xwêdanê birjênê, di şantayê de werhasil te'bê bibînê û xwarinê mecbûr e bênê ber destê jina xwe. Jina wî zengîn jî bê, niwalek zêrê wê jinikê biherikin jî, jinik ne mecbûr e ku ji perê xwe li xwe û li zarokê xwe û li mêrê xwe mesref bike. Xwedê Teala ji mêr re dibêje tu mecbûr î mesrefa vê vê pîrekê bênê. Dibê tu li mala li mala xwe xatûn ba. Ê sîstema komunîzmiyê, sîstema sosyalîzmiyê ya laîqliqê ya demokrasiyê çi dike? Dê na welat bila pîrek jî Şeveqê bi reşê ve heftê sibehê bila ji mala xwe derkeve û bila herê yazîxana patronê xwe, bila ji patronê xwe re xwe xweşik bike, xwe bixemilîne, xwe kuafêr bike, xwe çê bike û herê ji sibehê heta êvarî di xizmeta patron de be. Sibehê heta êvarî di wê fabrîqeyê de ser linga firaxa bişwê, di wê otêlê de, di wê luqunteyê de sibehê heta êvarî firaxa bişwê û Esîr û kola wan îşçiyê fabrîqê bê ya patronê xwe bê û wî di patron tecawizî wê bike û tacîz bike û dest bavê jê de. Ev ya hûn dibê azadî, ozgurluk, qadin heqlerî. Ya hûn pîrekê sibê heta êvarî hûn weke kola dişixulênin. Hûn dibê deqene du quruş pere qezenç bikê. Îslam dibêje dibê bila jin li mala xwe rûnê. Xatûn mala xwe bê, du mala xwe de razê, vexwê, xwe vesîlênê, xwe dirêjkê, îşê xwe bi ser û dilê xwe yê kes nikarê di malê de eleqa xwe bênê û zilam wê ênê ber destê wê. We pîrek kiriye kolê fabrîqa, kolê patrona, kolê çê navê wê, we kiriye sekretar. Di mala xwe de qedehek çayê ji mêrê xwe re bêjê hûn dibê bênê hûn dibê koleya. Ê ew pîrek wê paqê xwe rû dikê xwe kê hostêst û di teyarê de wê ji 400 500 heb yolciyê teyarê re wê çayê qehwê îçkiyê û şampanyayê wê bigerênê ew hûn dibê av azadiya. Ev ne koletî ye. Koletiya mezin awa ku ji 400 500 heb zilamê xerîb re çayê bigerênê. Lê ma ku li mala xwe li mêrê xwe ji mêrê xwe re çayekê çêkê ma qey ew koletî ya. Û dîsa ji xwe îslam nabê tu mecbûrî çêkê. Yanî dibê dîsa bi xêra xwe çêka. Lê li wê dirê hûn mecbûr dikin ku herê îş. Pêxember aleyhissalatu vesselam gotiya, Bawermendê ku îmana wî kamil û mukemmel kî ya? Ew ê ku exlaqê wî xweş e. Muamela wî xweş e. Û qencê we ew ê ku ji pîrekê xwe re qenc û baş bê. Qencê we ew ê ku ji pîrekê xwe re baş bê. Ya wana ta ji pîreka xwe re baş î, pîreka ta ji te razî ya. Ya pîreka ta ji te qe razî bê, bê wela zilamê min dilê min nehiştiya. Zilamê min ji min re qenc û baş e, naxwe tî qenc î. Wela got bê zilamê min dilê min dihêlê, zilamê min li erza min didê, zilamê min nahêle ez biştexlim, zilamê min nahêle mesela ez rojekê herime mala bavê xwe, ez rojekê herime mala xweha xwe, herime mala nasekî xwe, dostekî xwe, yanî bi telefonê bi xweha xwe re, bi bavê xwe re, bi diya xwe re biştexlim. Ya te dilê jina xwe hişt, exlaq jina te ji vê ne razî ye. Naxwe tu ne qenc î. Tu ne baş î. Got çi ayeta beriya niha çi got bi pîrekê xwe re bi xweş muamele bikin. Ê ane wextê got tu jina xwe re bêjê na wala neçe mala bavê xwe. Bavê xwe re diya xwe re neştexila. Ê ana wê dilê wê mênê namênê. Got jina te ji te re bêjê bavê xwe re neştexile tê adis nebê. Dilê tê nemênê belê. Ê na xwe tu jî bi xweşikatî pê re muamele bika. Bê çawa bavê te û diya te heye, tu dixwazî bavê xwe bi diya xwe re, birayê xwe re, bi xweyê xwe re, ba nas û hevalê xwe re biştexilê. Ê jina te jî weke te însan a. Bila ew jî biştexilê. Êdî mana wê ne ew e ku êdî dev ji wezîfa malê berdê û dev ji zarokê xwe berdê û dev ji îşê û xizmeta mala xwe êdî berdê û hiqûqê te pêk nênê êdî 24 saeta bikevê ber telefonê de. Ne ku em mana wê em wilo dibêjin. Mana wê ne ew e. Mêrik hatiye malê. Sibê heta êvarê dişixulê. Hatiye goyî de dixwaze ku jinka wî direx wî de bide qarûnê. Li ba hevdu rûnin, pirsa hevdu bikin. Bêhna wî pê vebê. Wê taba ku sibê heta êvarê dîtî dixwaze ku jina wî li cem rûnê xweşbîra bike. Îca bike ê niha êdî razin, berê hevdu de razin. Jinê dikeve ber telefonê de. Ez ê mala bavê xwe re şitexlim. Ez ê bi diya xwe re şitexlim. Ya sibê heta êvanê tu bi diya xwe re şitexlî bana ma îdî şitexaniya te kete vê saetan ku îdî ez ê ême malê û îdî ez ê li wê dirê bi tenê mênim û tê li wê dî dikevê ber telefonê de. Îşê xwe nake, pîrek îşê xwe nake, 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 nake. Firaqê xwe naşwê, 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 naşwê li ber dîzî fîlmî ya ya. Gava îdî saeta mêrik kete nav ciha de. Êdî jinik wê jin û herê kevê ber telefonê de ya wê kevê ber firaxê xwe de bişivê. Ya va te te zilam êdî nehat ku êdî sebra wî li ba te werê bisekinê. Êdî ne bûye ecêbê, êdî ne wilo jî û ne wêya ku êdî zilam yek can êdî neyêlê jinik bi bavê xwe re mala bavê xwe re diya xwe re biştexilê. Êdî ne bûye êdî ne bûye ecêbê jî ne wilo ne wilo. Her du jî divê ku eyara xwe zanibin. Gelî temaşevanan li vê dirê dîsa hevalekî behsa evê diayê ku ji şêxa filan bêvan dikin. Gotiya tî gunehkarî tu dîrek nikanê ji Xwedê bixwazê lê tu ji yekî dixwazê tu wî dikê navber. Tu wî dikê wasîta Na tiştekî zaf xelet a. Tamam ez jî gunehkar im. Rast a. Ê masûm ê bêguneh pêxember tenê bêguneh. Rast a ez jî gunehkar im. Ê ma ew ê ew şêxê ku ez ê wî kime ew wî masûm e qey. Gunehê wî nîn in. Ya ê min gunehekî min heye ez di tiştekî de guneh dikim. Ê ew jî gunehekî dî dike. Yanî ji Xwedê yanî ji pêxembera pê ve ti kesî masûm nîne yanî ew jî weke min gunehkar e. Yanî ev tiştekî xelet e. Yê ji xwe ma yê gunehkar bila dua ji Xwedê nekin ji xwe yê gunehkar bila dua bikin. Ji xwe yê gunehkar dîrek bin bila xwe bikin û Xwedê be ya Rabbî gunehê min efû bike. Yanî Xwe Teala negotiye ê gunehkar bila newê efûyê ji min nexwaze. Ji xwe yê gunehkar bila efûyê ji Xwedê bixwaze. Ev tiştekî xelet e yanî ev bawerîke xelet e. Erê. Erê gotiye îmana kamil çawa çêdibe? Ava ya. Ana hedîs me xwend. Vî hevalê Hacî Sadiq gotiye ma îmana kamil çilo çêdibe ku exlaqî xweş bê. Exlaqê te ji cîranê te re, exlaqê te ji zarokê te re, exlaqê te ji pîreka te re, exlaqê te ji dê û bavê te re xweş bê. Yanî ji exlaqê te razî bin. Pîreka te ji exlaqê te razî bê. Ava îmaneta kamil e. Tî ji pîreka xwe re qenc bê, tî baş î. Gelî temaşevana ayetê behsa çi dikin? Tê ku gava pîreka we tiştekî nerê, fehşatî kê, tiştekî yanî mesela tu dibê neçe mala filan kes bî lehzê çim. Ya bê zina te gere neçê. Wexta ku çû avayî dî hingî di vir de tê waaz û şîreta lê kê. Deqine deb ji wê xeta xwe berdê. Bi wê jî nehate rê tê berê wê de nerazê, cihê xwe jê veqetêne. Bi wê jî nehate rê îdî dikarê lêdankeke sivik. Neze lê ne lêdanê lê bikê. Lê dana ku pê qerp û qerp û qerp, kulma, pehîna û tişna tê werkê darna, kevirna tê werkê ne wilo. Ya li ser çavê wê ev der ji binî çênabe. Li serê wê, çavê wê divê ku lêdanê tepiskek jî ha halo, ha halo tepiskek jî lê nekevê. Tepiskekê jî li ser çavê wê tu nadê. Aha. Êdî pîrek hatina dora mala Pêxember aleyhissalatu vesselam êdî hinek zilama xelet fêm kir. Wa got qey êdî tedî cana min bê lê da û diçêt kujê. Ya bê miştere min got lê xema min negot bikuja. Êdî zilam na nezan çû wilo kirin. Pîrekê xwe êdî hema got êdî xebera wan nekirin çûn li wa dan. Pîrek hatine ba êdî mala Pêxember aleyhissalatu vesselam şikayeta mêrê xwe kirin. Ya go go mêrê me li me didin. Mêrê me îdî hema hincetekê hema go tiştekî ne li hesabê wa çêbû wê li me din. Pêxember aleyhissalatu vesselam hat ji zilama re go ha îro go hinek pîrek hatine dora mala pêxember mala Muhammed şikayeta mêrê xwe dikirin. Ew ne qencê we ne. Yanî ew ê ku îro pîrekê wan hatine şikayeta gilhê mêrê xwe kirina, ew zilam ne zilam ne qenc in. Zilamê ku pîreka wî jê ne razî bê, jê şikayetçî bê, gilih bê, bê wela mêrê min exlaqê wî li bara min ne xweş e. Li erza min dê, xebera bi min dike, bêhna min teng dike, pit pitê min de dike. Ya ku pîrek jê ne razî bê elemetê ku ew ne zilamekî qenc e. Elemetê ku ne zilamekî qenc e. Ma go hedîsa beriya niha got çi? Got pîrekê we wek esîran e. Mezin negot bê esîr. Weke esîran e. Yanî bê çawa esîr yekî got te di herbê de te esîr kiribê bê çilo ji te re bindest a. Êdî qeweta wî tişekî nîne ma êdî tê zulmê lê kê. Na zulmê lê neke, tehdayiyê lê neke. Ê ana yekî esîr tu wî bê xwarin nikarê bêlê. Îşê zêdeyê qeweta wî tu nikarê lê bikê. Ana di malê de îşê giran tu nikarê pîrekê bikê. Cana hinek zilam dibêjin, Mesela çiwalekî genim li vê dirê ya giran a. Bi hêviya pîreka xwe bidihêlin. Divê bila pîrek wê ji vê dirê bibê dereha. Ya ev ne îşê pîrekê ya. Yanî ev îşê te ya. Ya tê bi tenê kê yan jî gava pîrekê çêkir tê arê pîreka xwe bikê. Pîrek bê were arê min. Me nikarim werim arî te. Divê tu bike. Ya va pîrek wê çawa bi tenê qeweta pîrekê ma weke ya zilam dibê. Ev pîrek wê çilo bi tenê rajî wî giraniyê. Êdî wê rajî de siba êdî wê pişta wê kevê ber wê de. Wê fitiq derbas ke. Wê bêşê bi ay uy. Ê ava êdî dîsa çilo çêbû êdî. Ava tu ketî ber wê gunhê wê de û dîsa serê te bû bela. Erê. Ev hevalekî pirsek kiriye ka mê lê mêzênin ev ev çend carin tekrar dike. Qusirê nemeze em ê qedereke dî derbasî pirsa bin gelî temaşevana. Ew mesela pîreka hengî maşallah meseleke kûr û hûr e. Gelek zilamê ji Xwedê netirs hene zulmê û tadayiyê li pîrekê xwe dikin. Dilê pîrekê xwe dihêlin. Bi rastî pîrek weke Pêxember aleyhîselatu weselam gotî pîrek wek camê ne, weke şûşa ne. Divê ku mirov zaf guhdarê wa bê, qelbê wan neşikênê. Êdî zilam li wilo hene dibê nebûyî çavê li pîreka dimînin. Dibê qey pîrek pola ne. Yaw pîrek ne pola ne, cam in. Guhdarê wa be da neşikin. Heval min pirsa te nedît. Tu pirsa xwe dîsa binivîsênê baş e. Ev hevalê navî çi ya? Evî hevalê Salih pirsek kiriya bi rastî ez min pirsa te nedît. Ka pirsa xwe dîse binivîsêne. Hevalê Salih. Erê. Erê. Gelê temaşevana hedîseke Pêxember aleyhi salatu vesselam dibê avana ama pîrekê we emanetê Xwedê ne li cem we. Meze gelî pîreka ev jî şerefeke ji we re. Gelî pîreka. Ev jî şerefeke ji we re Xwe Teala gotiye hûn emanetê min in li cem zilama. Naxwe ey zilam heke tu qedrê Xwedê tu dixwazê xatirê Xwedê bigirê. Keyfa Xwedê bênê, keyfa pîreka xwe bêne. Tu keyf pîreka xwe çi qet keyfa wê bênê, wir qasî keyfa Xwedê werê. Lewra pîrek emaneta Xwedê ye. Tê mo cana malê xwe yî bi qîmet, tiştekî xwe yî bi qîmetirî mo dênê de na cem dostekî xwe newno, cem nasekî mo dibê lê mêzêne. Xwedê Teala jî qedr û şerefek daye pîreka gotiye hûn emanetê min in li cem zilam. Naxwe ey zilamo ew pîreka te ne kola te ye, ne esîra te ye. Ne awa tu zulmê û tadayiyê lê bikeyî. Emanetê Xwedê ye. Tu çiqa wî emanetî keyfxweş bikê, tu keyfa Xwedê tênê û tu çiqa wî emanetî dilê wî bihêlê, Tu wî aciz bikê, tu Xwedê ji xwe aciz dikî. Emanetê Xwedê ye. Ê gava te dilê pîreka xwe te hişt, te qelbê jina xwe hişt, emanetê Xwedê ye. Te dilê wê hişt, dilê Xwedê dimênê. Xwedê dixeyrî. Xwedê aciz dibî. Pêxember aleyhîsselatu wesselam di ber mirinê de jî dîsa şîreta pîreka kiriye, tewsiya pîreka kiriye. Ey zilam! Mesela İslamê çiqa qedr û qîmet daye jinê. Gotiya Kîjan dêwbavê ku du keçika, sê keçika xwedî bike bi edeb û terbiya îslamî mezin bike wa bigihêne heddê mêr wa bizewcêne jê re xwe Teala mizgîniya cenetê didiyê de. Meze negotiye du kurika mezin bike, gotiye du keçika. Ê ew keçik meze ew jina ta keçik bû, keça bavê xwe bû. Mezin kir ji te re. Bi sebeb wê mezine bavê xwe û dê bavê xwe cenet bi wada qezenç kirin. Wate ku ji bo Xwedê wilo kiribin. Ê ew ew pîreka ku ji bo wê Xwedê cenet dabû dê û bavê wê, ew jina te ji ba dê û bavê xwe re cenet da qezenç kirin. Ê te jî dî dê û bavê wê jinikê, wê keçikê, jina te, ew keçik mezin kirin, mezin kirin heta anîne gihandine te teslîmî te kirin. Bi sebeb wê cennet ji bavê xwe re dane qezenç kirin. Ê te jî dî heta wê dî mirinê wê li ba te bê, heta hûn pev re bimirin, heta yek ji we bimire ya hûn bi hev re bimirin. Ê te jî xatirê wê, qîmetê wê bigire, got înşallah te jî cennetê bi sebeb wê ji xwe re qezenç bikî. Wê firsetê ji destê xwe dernexe ey zilamo. Mesela ey mêriko, ey zilamo, Xwedê Teala dibêje çi? Dibê cenneta zaroa di bin lingê diya wa de ya. Mesela ey bav, ey mêriko, cenneta zaroê ta di binê lingê jina te de ya. Negotiye di binê lingê te de ya. Cenneta zarwê te na di bin lingê te de ya. Cenneta zarokê te di bin lingê jina te de ye. Di bin lingê diya wa de ye. Yanî mana wê çi ya? Yanî wexta ku ev zaro qedr û qîmetê diya xwe bigirin, ji jina te re qenc bin a baş bin, wê cennetê bi rehetî, yanî cennet hatiye ber lingê wa, wê cennetê ji xwe re bi rehetî qezenç bikin. Ê tu çima dilê dilê wê pîreka xwe tê hêlê cennet cennet binê lingê wê de ya. Xwe Teala qedr û qîmetek daye wê jinikê û cennet kiriye binê lingê wê de. Ya ku cennet bin lingê wê de ye tu jî qîmetê wê zaniba. Belê gelî temaşevana qusurê nemêzin pirsê we got hebin va hevala gotiye em ji wale bi aleykum selam gotiya pîrek 45 salî û zilam 25 salî ya zilam naşixulê bitro betal malê û pîrek diçe dişixulê erê Ya pîrek ne mecbûr e bişixulê. Yanî ancak pîrek kengî bişixulê wextê ku barê malê bikeve stûyê wê de, mêrê wê nebe, mêrê wê miribê û zarok stû de mabin û bavê wê û birayê wê li wê pîrekê nemêzênin. Yan jî zilamî seqet a, kêrê îş nayê, î li hestiyê piştê ye, li malê ye, nikarê bişixulê, ê barê malê kete stû jinikê de. Tamam bila jinik bişixulê lê bi helalî. Ne ku di nav zilama de bila bişixulê. Bi halê şixulekî di çarçeva îslamê de bila îş xwe re bikey. Lê got bê pîrek, pîrek ez ê her min nav zilama de bişixulênim, xwe bixemilênim, xwe xweşik bikim, her me kuafêrê û xwe derman bikim. Yanî ev ya bikêr nayê. Lê belê gelî temaşevana mezina erê pîrek emanetê Xuda ye dibê ku em qedr û qîmetê wê zanibin. Muamela ma pê re xweş bê. Em li erza wê nedin, dilê wê nehêlin. Lê belê di vê malê de serokek lazim e, mezinek lazim e. Mezinatî jî, mezinatiya malê jî xwe tane daye destê zilam. Pîrek wezîfa wê ji tiştekî re ye. Wezîfa wê ji dayîktiyê re ye. Wezîfa wê ku guhdarê mamosta, mielmê zarokê xwe bê, edeb û terbiya dînî, zimanê wa ji wa re bêjê, edeb û terbiya dînî ji wa re bêjê. Ê ji vê malê re serokek jî lazim e. Ew serokatî jî xwe tale daye zilam. Yanî ma ana dera gotinê dişixulê, midûrekî wê de nîne. Her deverê midûrekî wê de nîne, patronekî wir nîne, belê ê di malê de jî midûrek lazim e. Ê midûr bila kî bê? Patron bila kî bê? Zilam e. Mana ku êdî patrontî heqê zilam e, ne ku mana wê ew êdî bila zulmê li pîrekê bike. Mana wê ne ew e. Mana wê bê zina te bê xebera te dibê ku di vê malê de tiştek nebê. Ha bi hev hûnê moşaweret bikin. Pîrek rabê bê zina te tişna bidê tişna bistênê derkevê herê filan bêvan deverê çênabê. Yanî talî qerara dawiyê wê zilam bidê. Ha bila bi jina xwe moşaweret bikê. Ne ku yanî dê bila pîrek ji binî xeber nedê zilam bi pîreka xwe moşaweretê nekê. Na Pêxemberê me aleyhîsselatu weselam di herbê de Meze ne ku normal îşê malê. Di herbê bi xwe de bi pîreka xwe moşaweret kiriya. Îşê wilo muhîm di herbê de çiwe bi pîreka xwe moşaweret kiriya. Û êdî weke pîreka xwe kir. Pîreka wê gotiye ha bi vî şiklî bika û pêxemberê me bi ya pîreka xwe kir. Êdî gotineke cehaletê nav milet de heye, dibê bi pîrekê bişêwira lê bi ya pîrekê neka. Tiştekî wilo nîne ya ev çi ye? Ev xelet e, Xwedê pêxember wilo negotiye. Zilam ji heqê xwe dernekeve sêla. Ê? Zilam em bijin ne temam e. Ji heqê xwe dernekeve. A êdî wextê ku zilam pêk neyênê ew normal e êdî wê zila wê pîrek guhdarê malê bê. Saet bû çi bawer ke em ê derbasî pirsa bibin. Em ê derbasî pirsa bibin. Gelî temaşevanan qusirê nemêzênin. Belkî me pirsê we bi derengî jî êxistin. Bi rastî dî heqê zilama maye. Me yê pîrek ha got yê zilama ma lê dî têrê nakê. Em bêjin wê saeteke dî çê. Heqê zilama ya jî maya. Belê. Em ê belê. Bila bimêne. Em ê derbasî pirsê we bin. Gelî temaşevanan qusûrê nemêzênin. Û Xwedê xêra we qebûl ke. We parve kirin. We guhdarî jî kir. Me ev ji bîr kir. Erê ew pîreka ku ew dêwbavê ku di keçika mezin bikin, di keçika xwedî bikin û bigihên heta mêr Xwedê Teala ji wa re mizgîniya cenetê didê wa û di kîjan deriyê cenetê biherin wê ji xwe re derbas bibin. Meze Xwedê Teala çi qedr û qîmet Di dewra cehaletê de ku mizgîniya keça ji yekî re bihatana beriya Îslamê, gava yekî bigotan wela va keçeke te çêbûwa, Xwedê keçek daye te. Ji fihêtiya û ji eyba Madê wî tirş û tehl dibû, pîs dibû û fihêt dikir ji xelkê xwe diveşart. Yaw digot ka ez ê çi ji vê keçê bikim? Yaw ez ê vê keçê reben bihêlim, ez vê keçê bi saxîtî bikujim, ez çawa bikim? Mezina adiz dibû ku mizgîniya keçê jê re dihat. Ew keça ku ne bi dilê wa bû, Xwedê Teala cennet kire binê lingê wê keçê de. Got bi sebeb wê keçê Du keça xwedî bika xerantiya cenetê ji te re heye. Got min cenet kire bin lingê wê keçê de siba ew keç wê bibê dayîk ceneta zarwê wê di bin lingê wê de ye. Yaw şerefa ji vê meztir heye ku îslamê daye pîrekê yaw. Ka kêjan qanûnê beşerî vê qedr û qîmetê dina pîrekê. Di van Beriya Îslamê ji xwe bi çavê însaniyetê li pîrekê nedimêzandin. Yaw digot ma pîrek însan e an na? Yaw digot pîrek şeytan e. Ê niha dibê bila pîrek jî weke zilama herin di fabrîqa de, li ber destê zilama, li ber destê patrona, di teyarê de hostestiyê bikin ji 500 600 zilamî re çayê bigerênin. Hene fabrîqê xwarina hezar zilamî Firaxi û sênîkê hezar zilamî bila bişon. Pîrek diçe şantiyekê, şantî, ana di hinek şantiya de hene ev înşaat. Belkî 4000 5000 zilam di wê şantiyê de dişixulin. Pîrekeke memûr, muhendis wê xwe rûtkê, xwe kuafêrê, paqê xwe, çaqê xwe, singê xwe tayt wilo xwe rût û tazî dike û diçe wê şantiyê. Di nava wî 4000 5000 îşçî zilam de ew zilamê go ji Xwedê netirs û bê ev şeş heft heyvê wan e saleke wayê neçûne mala xwe. Go êdî bi çav wê jinikê dikevin har dibin weke çêleke go bikeve nav garana dewêr de. Bê çawa dewar te dît baskî be çin yanî qusirê nemêjin av rastiya mesele em ê bêjin. Yanî ev zilamê got şanteya de dişixulin ca newilo dikevine sira xwarinê de. Saeta peydosa xwarinê belkî hal û 400 500 heb zilam di sirayê de ye. Pîrekek jî di wê yemexanê de dişixulê yan muhendiza muhendiza xwarinê ya aşçiya muhendiza tê xwarinê kontrol dikê û êdî di nava wa îşçiya re derbas dibe ew îşçî êdî êdî aqilê wa ji ser xwarinê diçê êdî çavê wa hemû paqê wê pîrekê de ye. We pîrek nedine we çiqa we rezîl kir. We pîrek we wilo kire esîrê çavê va zilama. We kire kola. Îslam bê bila pîrek li mala xwe rûniştî bê, bila di stanê de bê, ji mêrê wê ji helaliyê wê pê be bila kes nebînê. Hûn vê dikine koletî. Hûn vê kole dihesibênin. Lê diçê ji 400 500 heb zilam re çayê digerênê ev ne koletiyê no. Ser xatirê du quruş pera. Ya İslam dibê zêrê te a bazinê te destê te tijî bazin jî bin bazinê te bi niwala biherikin jî dibê tu ne mecbûrî heqê nanê nanekî bê nanekî xwe bê bikirê zilamê te ji ku dê têne mecbûr e nanê te bîn û zêrê te di destê te de. Ya şerefa ji vê mestir heye ku İslamê daye. Dibê cennet bin lingê dayikê de ya. Dewletê Ewropayê jin û mêr her du bi hev re çine luquntê, jin hesabê xwe didê, perê xwe didê, mêrik hesabê xwe didê. Kanî dî? Di reklama ya va televizyona mêzin di va reklama da. Ya reklama çi bike pîrekê tazîna. Ya reklama pîrekê dikin yan reklama wa tişta dikin. Çavê zilam êdî ne li wî tiştî ye, çavê waz êdî li paqê wê pîrekê ye, li wicûda wê pîrekê ye. Reklama qelemekê didin pîreke, reklama firaxa dikin pîreke, reklama dondurmê dikin pîreke, reklama malzemeyê normal yê înşaata. Malzemeyê înşaata reklam dikin, pîrek tê de dileyîzê. Ya ma pîrek di înşaata de dişixulin na. Ê pîrek li wê dirê reklama wî dikê çi? Ava mezin e pîrekê tişixule dişixulênin bi goştê wê malê xwe difiroşin. Bi qestîka pîrekê didêne ber markêtekê, didêne ber yazîxanekê, didêne ber maxazekê deqene xelk muşterî werin. Mezin e zilam dibe ez ê çim di wê maxazê de şixulim em te qebûl nakin. Yaw çima dibê bila keçik werê? Mezin e keçikan ku na xweşik jî bê wê keçikê nayêne cihê xwe. Gera ku keçika xweşik bê. Go emrê wê çûbê sih sû pênc salî yaw belkî wî îşê xwe zehf zanê bike çima tu li wê mexazê nahêlê? Yaw tu dibê mezin e tu çê keçika 18 salî 20 salî hûn têne ber wê mexazê. Wan rût û tazî dikin têne bi deqenim xelk yanî werine dikanê. Mêzin ey pîrek nû we difiroşin, goştê we reklam dikin, ser goştê we malê xwe difiroşin, ser goştê we reklamê dikin, ser goştê we tîcareta xwe dikin û hûn dibê qey em ozgur in. Hûn esîrê çavê wan zilamê çav pîs in. Erê. Gelî temaşevan em ê derbasî pirsa bibin. Ev yekî Subhanallah. Ya dibê wulqasî behsa jina neke dibê eybe. Ya subhanallah evê ha 24 saete hûn televizyona da, di dîskota da, di dawet û govenda da, di reqsa da. Di hemû devera de hûn pîrekê dihejênin, goştê wê, laşê wê, bedena wê hûn têne pênc qurûşa. Ev ne eyb a? Di fihûşxana de, di gazînoa de, di maxaza de, di markêta de, di her derê de hûn pîrekê goştê wê ew dikin. Ev ne eyb û şerm a, lê em behsa heq û hiqûqê wê bikin ev eyb e yaw. Hevalê Farûq gotiya em te dixwazin dawetî bernama xwe bikin ser çava bernama we ez nizanim li ku dê ji min re binivîsêne bi xêra xwe bi xêra xwe Mala Abdullah Kurdî Xelîla. Mala Abdullah Kurdî Îslam ev her du Facebookê min in û telefona xwe jî ez dixwazim ji we re bêjim gelî temaşevana 0 535 376 09 08 min li wê de nivîsandiye dibê qey Heval in ku karibin niha bi mesajê binivîsênin Xwedê xêra wa qebûl kê 0 535 376 09 08 Bi riya telefonê hûn dikarin xwe bigihêne min. Ev hevalê Farûq gotiye werine bernama nizam bernama we li ku de ye hûn ji min re bêjin. Înşallah ez ê werim ser çavan. Erê. Ya qut bû. Erê tişna. Erê yekî gotiye dera gwalê dişixulin patron xwarinê dê wayê go rojî nagirin. Ma guneha belê guneha. Însanê go rojî negirê ti jî alîkariya wî bikê guneha. Însanekî go rojî negirê emrê Xwedê nayêne cih gunehê wî ew a. Gotiye hevalê me li ser înternetê bi rojî ne û qumarê dileyîzin. Ya qumar heram a. Li ser înternetê bê, li qehwa bê, li kûdê bê, bi çilo bê guneh a. Yanî roja yanî betal Ha yanî rojî betal nabe. Rojî betal nabe lê belê xêra wê rojiya wan namêne yanî lê belê ew ferza rojiyê stiwa derdikeve. Yekê gotiye ma xitma Quranê got me xwend ma em teslîm bikin yan bêhna şeva qedrê. Na bi dest xwe re teslîm bika. Ne hewce tu bêlê şeva qedrê. Hevalekî gotiye ma temaşevanekê gotiye ma bi xwîn wextê ku em ho bidê em bi rojî bin em xwînê bidin ji bo tehlîla ji bo filan ma rojî dişkê yan na na rojî naşkê. Mo derziya jî li xwe bidê rojî naşkê. Yekî gotiye ma xwişka xwe ez zikatê bidimê de çêdibê yan çênabê belê wextê ku feqîr bê tu bidiyê de çêdibê. Erê. Di malê de serokatî a zilam a. Du serok bi hev re çênabin. Du şofêr li ser qoltixê şofêriyê çênabin. Divê ku ew erebe yek baş bê. Du serî, du seriyê berana di sîtilekê de nakenin. Erê, di malekê de du serok çênabin. Serokatî ya zilam a. Ha êdî mana wê ne ew e ku zilam êdî wê zulmê li pîreka xwe ke û ji pîreka xwe muşaweretê nake, mana wê ne ew e. Bila pîreka xwe muşaweretê bike. Yekî gotiye dixwaze ev diqeherênê, na cane hûn û îcab dike, neguhaz xwe diqeherêne. Ya subhanallah. Temaşevanekî gotiye eybe tu behsa vücuda pîrekê dike. Ya. Evê got di tele ew dîzî fîlmiyê ew di mala te de, di mala hemû kesî de ew dîzî fîlmî hene hemû pîrekê tazî dike wicûda wê derdixê derve hûn jî lê temaşe dikin. Ew ne eyb e. Lê got ez bêma çima pîreke rût û tazî ew êdî dibê eyb. Yanî mezina ez ê mînakekê bênim belkî yanî wilo hinekî nexweşî bê lê qusurê efû bikin mecbûr ez bêjim. Yek weke ku herê çala tuwaletê qenalizasyonê wî pîsiyê tuwaletê bixwe dixwe lê behs nake. Ev ya normal e ne eyb e lê ku ez bêjim kuro ma tu çima wê pîsî dixwe? Bi hek hek tu navê tu devê xwe de tu navê pîsî got. Erê min navê pîsî got ev ê pîsî nexwe. Ew ê got tê de dixwe ji wî re ne eyb e. Kes behsa wî nake. Lê wextê ku êdî min navê pîsî got min got kuro ji wê devera pîs derkeva, wê qenalizasyonê derkeva, bi hek bi te navê qenalizasyonê got. Yaw ew ê di qenalizasyonê de ye eybiya xwe nabîne. Lê got min navê qenalizasyonê min navê wê çala tuwaletê min got min got jê derkeva dibê yaw te navê çala tuwaletê got. Yaw evan însana ev pîrek xwe rût û tazî dikin, goştê xwe derdixine sikaka weka qesab, canlî et. Di sikaka ve diçê û tê. Di televîzyona de, di reklama de, di panoyê reklamê de wa pîrekê rût û tazî goştê wan reklam dikin di wa dizî fîlmîya de. Ev ya ne eyb e û hûn jî li wa seyr dikin. Ev ne eyb e. Lê ku ez bê xwe rût û tazî nekin ez behsa wê bikim eyb e. Û a hûn diçine govend û reqsa. Hûn diçine govend û reqsa zilam û pîrek tazî di nav hev de direqisin. Ew ê kemaçecî, daholî, zirna, tê, wa kilamê fehş, pîrek singê xwe ji pêr ve dihejênin, direqisin. Û kemaçecî jî kemaçecî jî li kemaçê dixe û behsa singê wa dike. Û diçe ber singê wa û li kemaçê dixe. Kal wa govend û reqsa mêzênin. Kemaçecî behsa singê pîrekê dike. Behsa li nav kûda pîrekê dike û pîrek jî jê re dihejêne. Û diçe ber, diçe ber singa û behsa singê dike. Ya hûn ji vê re nabe eyb a, lê ku ez ha niha min gotî dî bû eyb. Erê, ne eyb a. Erê, erê. Xebata pîreka pîreka bi mêr bê, dev ji mala mêrê xwe berdê, dev zarokê xwe berdê û barê malê ne stûyê wê dibê, ne mecbûrî bê herê bişixulê bi kêr nayê. Wexta ku mecbûrî çêbû çû şixulî jî bila ne nav zilama de bişixulê. Di nav zilama de bila neşixulê. Ya bi xêra xwe avê avê nagire. Hevalekî gotiya bi erebî nivîsandî gotiye ka behsa hesedê bike. Ana hesed ew jî nexweşîke qelb a. El hesed min el amrad el qelbiyye. Hesed jî nexweşîke qelb a. Bê çawa agir dara dişewitênê, hesed jî eynî wilo xêrê me dişewitênê. Yanî wextê ku me zikêşiyê, hesedê jev bikê, xêr bi me re namîne, xêrê me dişewitin. Yekî gotiye ma teknolojî ya teknolojî ma guneh e. Ya çima guneh? Teknolojî mana sinet in. Sinet. Mesela ew kevçiyê got xwanê pê dixwe sinetek e. Ew ha telefona me sinetek e. Ha ev qeda ha got ma avê tê de bixwin sinetek e. Ê got ev sinet nebe ez ê avê çi de bixwim? Ava min ê di ku de dibê? Ava bi vê telefonê, bi vê înternetê em dengê îslamê bela dikin. Îslam ne li qarşiyê sinetî ye. Yekî gotiye ma ame bi rojî bin moz sêh wek me ve bidê ma rojî dişkê an na naşkê. Tu derziya li xwe bidê naşkê îdî wê moz çawa bişkênê. Yekî gotiya ez ji Fransa digerim selam aleykum aleykum selam. Wate got min ho destmêj girt. Ma min ho qemçika xwe pişt wê xwe mesih bike an na. Ya ne ferz e tu dixwazê bike tu dixwazê neke. Yekî gotiye ma yek bîrayê bifiroşê guneha. Belê guneha. Yekê gotiya ez li Almanya şofêriyê dikim rojê 280 kîlometre ez erebê tajim ma fit û heya na. Nexêr. Wê heyva Remezanê li mala xwe rûne îstirahetê bika û rojiya xwe bigire. Tu ne mecbûrî heybekê bişixulî. Heybekê tu neşixulî jî tu ji nêza namirê. Hema hesibeka îş bi dest te neket. Tên mala xwe rûnê û rojiya xwe bigirê. Gotiye ma zikatê mo bidê xwe xwe belê dikanê bidê xwe xwe çê dibê. Yekê gotiye ma li sûkê mob çapîrekê rû dikeve ma rojî dişkê yan na. Ya weke tu bi riza xwe tu lê mêzenî yanî tu pê gunehkar dibê. Rojiya te naşikê lê tu pê gunehkar dibê. Wextê got bê hemdî te çavê te lê bikeve guneh ji te re nîne. Yekê gotiye min rojî negirtiya, ez ê çiwalek arvan, ard, genim bidime feqîre ma çê dibe yan çê nabe, wilo çê nabe. Tu mecbûrî rojiya xwe bigirê, qeza bikê. Wextê ku yekî nexweş bê, ji binnî rehet nebe, ya pîreka bi hemle bê, pîreka bi şîr bê, wê piştre qeza jî bikin û wê kefaretê xwe jî bidin. Lê însanê ku nexweş bê, îxtiyar bê, ew qezan jî nake, wê genim bidê. Fida pîreka li halekî ku ziraş zarokayê re nebe tîse karê negirê. A, a karê negirê. Ji bo xwe jî karê negirê û ji bo zarokê jî. Karê bê ji bo xwe nagirim yan ji bo zarokê nagirim. Zaroka got ûrê diya xwe de bê fitra wê ne ferz e miho bidê. Lê got çêbû di Remezanê de jî beriya mexrebê çê bibe, mexreba dawiyê. Got were dinyayê divê ku miho bidê. Lê piştî mexreba dawiyê çê bibe ne hewceyê miho bidê. Yanî berî ku bê eyd. A. Aha. Yekî gotiya bi erebî gotiye ma fewaidu salatî lil muslim feyda li mêjê ji mislimanan re çi ya? Feyda wê zanê çi ya? Rabbê alemê emr û ferman kiriya gotiye li mêj bikin em jî em ê li mêj bikin ava bi vê teqwayiya Xuda çêdibe. Emr û fermana Xwedê tê cih. Li mêj dua ya, li mêj bîranîna Xuda ya, bi li mêjê Dua çêdibe, bi limêjê Xuda tê bîra me, bi limêjê alîkarî ji Xwedê tê xwestin. Yanî emrê Xuda ye ha. Em emrê Xwedê têne cih. Yekî bi rojî bê, welhasil araqê bifiroşê, Pê gunehkar dibe yanî ne bi rojî jî bê. Ê ku araqê difiroşê, ê ku reklam bike, ê ku hemaltiya wê bike, hema ê ku teliya wî tê de hebe, garsontiya wê bike hemû şirîkê wî gunî ne. Gelê temaşewana li pirsê we dimêzênin pirs hew xuya dikin. Yekê gotiya yek rojî digirê lê li mêj nake ma rojiya wî meqbûl e an na belê meqbûl e rojiya wî dîsa çêdibe. Ka gelî temaşevana em êdî derbasî pirsê vê dirê bibin. Malûma em di du telefona de. Sê telefona de em weşana zindî dikin. Em ê hinekî derbasî pirsê vê dê bin. Yekî gotiya em yekî ma ji bo Kurda xeta sor çi ya? Dîn e an netew, millet e? Dîn qanûn û nîzama ku ji cem Rebbê me hatiye, ew beriya hemû tiştî ye. Ji xwe wextê ku qanûn û nîzama Xuda, dînê Xwedê, qanûna Xwedê bû hakim, ew qanûn hemû tiştê heq bi xwe re tênê. Ku dîn ne hakim bê, hemû heq û hiqûq binpê dibin, diçin. Di di wî şerîatê de, di wî îslamê de dibêje, Wa min ayatihi îxtîlafu elsînetikum wa elwanîkum. Gotiye newekhevbûna zimanê we û newekhevbûna rengê we jî ayetek ji ayetê Xwedê ne. Ava dîn meze dibêje dibê ziman jî ayetek e. Got dîn ne hakim bê hiqûq dest nakevin. Got dîn hakim bû îslam. Behsa dînê Xwedê dike ne bi dînê beşerî qanûnê însana. Hingî hiqûq wê tev binpê bibin. Gava îslam ne hakim bê wê binpê bibin. Yekî dibê ma çixare rojê dişkêne yan na belê çixare rojê dişkêne kî bêjê bila bêjê ew xelet bê naşkêne xelet e. Ana yekî gotiye kurê min ê heşt salî ya rojî girtiye. Ev rojî xêra wê ji kê re ye? Ji dê û bavê wî re. Dê û bavê wî divê ku pê bidine kirin. Ji xwe ji dê û bavê wî re xêr tê û ew zarok jî pê ji xwe re dielimê. Xêr ji zarokî re jî tê û ji wî ji dê û bavî re jî tê. Erê erê. Zekata arsa nîne. Zekata xaniya nîne, a erebê nîne. Erê. Muhammed Refîq Muhammed Emîn Îsmaîl gotiye hel yecuzu i'tau zekatin li ibnetah mutezewicen îza kane feqîren. Keçê wî ye zewcandî bin ma kalê zikatê bidê wa wextê ku feqîr bin. Nexêr me got li zar wa naçê. Tu zikatê nikarê bidê kurê xwe û keçê xwe lê tu karê bidê zavayê xwe. Zavayê te feqîr bê tu karê bidî de. Nimêja terawîha niyeta wê çawa ye? Tê bê ez bi niyetim dikim dirke sinetê terawîh ji bo Xwedê Allahu Ekber. Yekî gotiye ma di bi rojîtî zilam jina xwe maç bike, jin jî mêrê xwe maç bike ma rojî dişkê yan na? Nexêr rojî naşkê. Lê belê wextê ku ev zilam zanibe bi wê maçkirinê îdî wê bibe sebebê ku bêhtir bi baskî pîrekê ve herê û wê tişna têkilînin wê çê bibin bila xwe jê dûr bike. Lê wextê ku zanibe yanî bi wê maçkirinê zêde pê ve naçê tişt nabe yanî ya baş ewa ku nêzîk nebe yanî maç neke. Ew maçkirin yê hind û hind û yê baskî tiştine dî be jî çê. Hmm. Belê gelî temaşevana wala pirsê we em li wa digerin bawer key dî xilas yanî em hew dibînin. Ha yekî gotiye ma kurik zarok bila çend salê rojî bigirin. Ya emr û fermanê İslamê Emr û fermanê Îslamê weke li mêjê, rojiyê, tesettur û nuxmandinê hê di heft salî de di heft salî de em ê zaroka xwe pê bidine li mêjkirin. Zaroka xwe em ê bê rojî bigire. Zaroka me heft salî jî em ê bê bigire wextê ku qeweta wî bi rojiyê bikeve. Ya li mêjê qewet pê dikeve. Lê rojî wextê ku qeweta wî pê nekeve bila negire. Lê gava êdî bû neh deh salî qeweta wî pê dikeve wê bigire. Lê nuxmandin û li mêj. Keçika ma heft salî mecbûr em wê binuxmênin. Erê ji wê re ne ferz a. Lê ji dê û bavê wê re ferz e ku keça xwe heft salî binuxmênin. Ha. Û pê bidine li mêjkirin. Lê belê lêxistin nîna. Gava bû dih û nekir em ê lêdanên wa bikin. Zaroka deh salî golmêja xwe neke, zaroka deh salî go keçika deh salî go xwe nenuxmênê, dê û bavê wê carna şeqan me lêdin. Lêxistinê lêdin, ne lêdaneke wilo şidetlî. Yanî ji wê keçikê re ne ferz e go xwe binuxmênê. Ji wê zaroka heft salî re neh deh salî re ne ferz e golmêj bike. Ji dê û bavê wê re ferz e go pê bidê kirin. A. Seydayê Mala Feyzullah jî selamat ke em dibê aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat Xwedê seyda razî bê. Em hêviya dua dikin. Hevalê me gotiye ma hevalê Yusuf Ma terawîh heşt rikat çê dibiyan çê nabê. Yaw tu dixwazê heşt rikata bika, tu dixwazê 20 rikata bika, tu çi qasî bikê weka ji te re xêr heye. Ne got mana got tu bîstê xwe timam nekê îdî xêr ji te re nayê, na. Yani Seyda Mala Mahmud jî selam kiriya, Xweda jê razî bê, aleykum selam ve rahmetullahi berekat. Va hevala hemû jî ê got selam selam gunem la selamê wastû me de nemênin. Em ji hemû re dibêjin Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat Xwedê xêra we qebûl ke. Hûn temaşe dikin, hûn parve dikin. Bi rastî hinek pirsê we dimênin. Ana em di sê telefona de, di sê sayfa de em bi hev re weşana zindî dikin. Êdî ez nagêm hemiya mêzênim. Kêlîk na li wê dimêzênim, kêlîk na li yê dî. Erê. Gelî temaşevana em ê îro bernama xwe bi dawî bikin. Bila bes bê bi rastî ev saetek û nîve zêde me bi hev re ne. Saetek û nîv zêde jî heye. Xwedê Teala xêra we qebûl bike, Xwedê ji we razî bê. Heger pirsine we mabin jî me bibexşênin, qusira me efû bikin. Em negihan hemû we bixwênin û yê goman jî înşallah heke peyre me dît em ê bersiv bidin. Û dîsa em daxwazî û lavayê hêvî ji we dikin ku hûn vê bernameyê, vê weşana zindî hûn jî bi hevalê xwe re parve bikin. Hûn jî di sayfa xwe de, di rûpela xwe de hûn biweşênin. Bila hevalê we jî pê xeberdar û agahdar bibin înşallah teala. Û dîsa telefona xwe ez ji we re bêjim gelî temaşevana 0535 376 0908 û gelî temaşevana qenaleke me YouTubeê heye. Em dixwazin li qenala me YouTubeê hûn bibine abone. Mala Abdullah Kurdî Xelîla di YouTubeê de gowe nivîsan. Mala Abdullah Kurdî Xelîla em dixwazin hûn wê qenalê jî bibine abone û vîdeoyê wê na hûn temaşe bikin hûn parve bikin. Û Facebooka me jî Mala Abdullah Kurdî Xelîla û Mala Abdullah Kurdî Îslam û sayfeke me heye dibê Evîndarê Îslamê. Evîndarê Îslamê jî em dixwazin hûn bişopênin. Hûn hevalê xwe jî dawetî wê bikin. Xwedê xêra we qebûl ke. Bimênin di xêr û xweşiyê de. Şeva we bi xweşî bê. Heger rastî çêbûbin ew rastî ji teref Xwedê ve ne. Me tişta rast gotibê ew ji teref Xuda ve ye. Heger xeletî ji me peyde bûbin ew xeletî ji teref me ve û ji teref şeytan ve ye. Xeletî ne ê Xudan in. Ew me xelet gotiye. Elhamdulillah me bi zanebûn me ti xeletî me negotine heke bê hemdî me tiştine xeletî çêbûbin ew ji teref me û ji teref şeytan ve ye û heke rastî çêbûbin ew ji teref Xuda ve ye. Belê Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu ve axiru da'wana enil hamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev a, hemd û pesn her ji wî Allahî re bin ku Rebbê alemê ye.